Evar baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bernama Panoromaya heftê. Bernama Panoromaya heftê her hefte ji alî rêvebirekî çarpel medya tê li dar xistin. Îro jî dora min e, navbeta min e. Îşev ez ê wê bernamê bi rêve bibin. Em ê bûyerên vê hefteyê binirxînin. Li hefteyekî de çi pêk hat, bûyerên welatê me alaqedar dike ez ê bi sê hevkarê xwe wan bûyera em ê binirxînin. Sê hevkarê min jî ji alî we tê naskirin. Sê hevalê min ji rêzê ez dest pê bikim. Rêzdar Seyda Alpişen e. Rêzdar taybetmendiyek vê bernamê heye îro sê bername çêkerê me jî her sê cuda cuda bername çê dikin. Yek cê Seyda Alpişen rêzdar Seyda Alpişen bernama Tirkî dike. Lê îro aliyekî xwe din nîşan dide, dibe ki ez zimanê xwe zikmakî zanim, dibe roja girîng de ez ê jî beşdarî bernama we bim. Hatî tu bi xêr hatî kek Seyda? Gelek spas navxerde bê. Mîvanê min ê duyemîn xortê me Rêzdar Enver Yilmaz e. Rêzdar Enver Yilmaz jî bernama Zazakî li dar dixîne. Xortekî me jî re lê bi zarave kurmancî jî baş zane. Kek Enver tu jî bi xêr hatî? Navxêrê de vê spas dikim. Mîvanê min ê sêyemîn Rêzdar Mîrza Axar e. Rêzdar Mîrza Axar jî hûn nas dikin kesayetekî naskiriye û bernameyê jî gelek tê temaşe kirin. Kek Mîrza tu jî bi xêr hatîye? Xêrendar bê, spas. Çawa hîsekî çawayê hûn ji moderatoriyê û sohbetekî wer hûn xwe çawa hîs dikin? Em ji kek Enver dest pêk. Çawa hîsekî çawayê tu her tim moderatorî dikî îro tu bernamê bi rêve dibê. Tu çawayê xwe hîs dikin? Ez jî birêz Seyda Alpişen, birêz Mîrza Akan û ji te re dibim êvar baş kesên ku me temaşe dikin ez hemûyan re spas dikim, silav dikim. Yani bi taybetî wexta ku ez her tim ez bi salan evî karê dikim nêzî 12 sale yani li gorê me wexta ku mirov mêvan be hin rehettir e. Ji ber ku kare xwe îfade bike înşallah em jî bikarin îşev xwe îfade bikin û hin şîroveyan hin analîzan bikin û kesên ku me temaşe dikin jî ev şîroveyên me re îstîfade bikin. Lê bi rastî yani em hemû di nava malbata çarpel medyayê de moderatorî dikin. Karê moderatorî karekî zehmet e yani li gorê mirov mêvan be ji ber ku mirov nikare fikrê xwe îfade bike û mêvan ji xwe lazim e hin zêde fikrê xwe îfade bike moderator tenê dikare pirs bike carna mirov qels jî dibe yani ji ber ku nikare şîrove bike yani ez karim wisa bêjim yani moderatorî bi qasê ew kê mêvankî zehmet e. Kek Mîrza tu çawa hîsekî çawayê cem te? Bi xwedê Enver hevkarê min silav ji wan re. Enver ez zû da ez û em hev nas dikin di îşê medyayê de. û Seyda jî ava pêşeş me îşê medyayê dike lê zû pêş ve çû û zû jî êdî dikare hema bêje hemî cûre bername bi rêve bibe çi dîrokî çi nîqaş çi jî tiştê dinê ji hatiye îro em ê bibîne heta nadu Kurdiya min têr nake em ê bîne Kurdiya çawa têr dike em ê bernamê dinê jî pêşkêşî bikin înşallah. Belê yani bername çêker ya jî moderatorî ez bi xwe zêde hepis nakim di nav îşê de pirsê xwe de azadim xwe azad hîs dikin yani û pêşniyarê hevala jî dikin divê pirsê xwe de azad bin ku paşê şemezar nebin êca mêvanê min çi bersiv dide ew êdî kêfa xwe ya zêden ew nakim rast e moderatorî zehmet e îro min gelek dixweste ku ez derkevim bernamekî hat vir da jî xwe biceribînim ev car ez ê li vir xwe biceribînim ke beşdarê êdî puanê bidine me kam çi dikin. Baş
Kek Seyda dora te tu çava histiki ve varı. Valla başı yani tabii moderatörü ve kekember got hinki daha zor hinki tu xudgri pirsên xu vakta dibêjî çevçîbê tu nikarî şirove bikî. Tabii îşev em azadin, em ê şiroveyê xwe bikin, em daha rahat em ê bikin, dîtinên xwe bêjin. û ez jî silavên hevalên xwe dikim, silavên temaşevanan dikim, xêr hatin, ka em mêzekin evê çawa here. Ez ê biranînakê xwe bêjim, yani tabii vakta em zarîyo bûn, bavê min evê tiştên li qehwe tê lîstin okey, nezere, tavla li me pêr kir. Bokî yani belkî fikrî cem xwe fikrî em neçin qehweya û vakta ez 17-18 salî bûm, min got yaw ez jî karim herim qehwe û ez çûm min dixwest yani ev lîstika me ye kaxiz millî heye li dora Elazığê dibêjin oşkîn, dora Diyarbekirê dibêjin nezere, li dora Mêrdînê jî dibêjin pinîker. Yani ez jî tabii xwe baverim min got yani cem xwe digot ez karim baş bilîzim û tabii vakta lîstinê ez nikarîbûm wek hevalên din serhev bilîzim, zûtir bilîzim û hevalê min çenebû li qehwe yani kes nedixwest bi min re bilîze. Yani tabii îşev nuka ev cara yekemîn e ez ber cemaatê Kurdî dipêvim. Hinek caran belkî ez ê nikaribim zûtir bipêvim. Lêborînê xwe dibazim. Ka em mêzekin evê çawa here. Divê meselê de rehat be û hevalê te pir in, ne wekî nezere pinîkêrê. Em ê hele em mêzekin anka ji rejî ez rîca bikim bira sernivîsa derxîne sernivîsên vê heftê û em ê dest bi sohbeta xwe bikin. و سپاس جاوالên rejî ku sernivîsa nîşanî me da. Wekû cenabê we jî zanî îro 21 Sibatê roja zimanê zikmakî yê cîhanê ye. Îro rojekî giring e, wekî hûn jî zanin di 1909 de UNESCO biryarek girt vê rojê wek roja zimanê zikmakî yê cîhanê îlan kir. Li cem gotinekê dibê herkes li ser miriyê xwe digirî, em jî halê xwe mesela zimanê xwe, zimanê me di sala 21 de li Bakurê Kurdistanê hîn zimanê me qedexe ye. Hîn ji mehvê perwerdeyî bêpar e. Em ê îro bûwere vê mijara me yekemîn e, em ê vê mijarê bipeyivin. Ez ji keken wer dest pê bikim. Keken wer gelo cenabê te kare vê rojê giringiya vê rojê û di vê rojê de tu çi difikire, di vî warî de karibe fikir û ramanê xwe ji temaşevanê me bêje em ê kêfxweş bin.
Ana ez dibêjim her gotinek heye dibe herkes bi birîna xwe ew dike qisê dike birîna me ya mezin jî zimanê me ye û ez dibêjim roja zimanê dayîkê ya cîhanê bila pîroz be û bila bibe wesîleyek ku em êdî bikarin bi zimanê xwe perwerde bibînin û zimanê me wekî zimanê cîhanê wekî pir zimanê cîhanê û azad be hem zimanê me hem jî welatê me. Ana ev roj yanî nêzê 5 sal berê Bengalê yanî çend xortên Bengalê dixwazin ji bo heqê mafê perwerdayiya xwe li dijî Pakistanê yanî rejima Pakistanê çalakî li dar bixin, protestoyekî çêdikin. Ev protesto roja 21 Sibatê de tê li dar xistin û piştî protesto çend xortên Bengalê tên kuştin. 11 xort kuştin duê bûyerê de. Ez wisa zanim yanî xûn tê rijandin yanî meseleyek çêdibe û piştî wî yanî gelê Bengalî ew nake yanî dev ji ber xwepêşandana xwe bernadin û dawiya dawî û heqê xwe mafê xwe yên zimanê yên perwerdeyî rejimê ew kêre Pakistanê re digirin û ji xwe piştî jî ew dibe yanî gelê Bengalî digêje azadiya xwe jî yanî Bangladeş piştî wî ew dibe ava dibe û netewên Yekbûyî û UNESCO'yê jî sala 1908 ez yani xelet nebim ev roj wekî roja zimanê yê cîhanê qebûl dikin û îlan dikin. Ev roj yani wî wextê re ew dibe tê pîrozkirin. Tabii gelên ku em bêjin problemê wan wekî me wekî rewşa zimanê wan wekî rewşa zimanê me nîne ji bo wan ev roj pir rojekî biwate nîne lê gelên ku zimanê wan nexwedî statûye nikarin bi zimanê xwe perwerde bibînin yan jî zimanê wan ber bi tûnebûnê diçe ji bo ev gelan giring e. Yani li ser rûyê erdê ez nizanim wekî rewşa gelê Kurd çend heb gel henin muheqqeq pir kêmin yani rewşa zimanê me mijareke ew ke yani trajîk e. Yani gelê me nêzî 40 milyon tê terîf kirin lê em dinêrin îro em di nava 4 dewletan de em dijîn. Welatê me Kurdistan ji ber ku bûye parçekirin û pişt re jî bûye parvekirin û çend dewlet ew kin yanî serdestên me ne em bêjin ji ber ku ev gel û zimanê wan çanda wan were tûnekirin têkbirin bi salan e wek te jî serî de got bi salan e polîtîkayê wan hene. Ana reşa îroî de em dinêrin dewleta Tirkiye em bêjin Sûriye û İran û Irak yani ev 4 dewletên heremên em di nav ev 4 dewletan de em dijîn. Em dinêrin li Iraqê em dinêrin ew jî bi saye hikûmeta federalî ya Kurdistanê herema Kurdistanê statûyeke zimanê me çêbûye. Bi zimanê me ew heye zanîngeh henin perwerde heye statûyek heye û siyasetên me yên wî derê jî bi zimanê xwe ew dikin siyaset jî dikin li nav parlamentoya herema Kurdistanê de zimanê Kurdî tê bikaranîn. Tabii ev ji bo me moralekî mezin e. Halê hazir ev statû heye. Lê em dinêrin Sûriye yani îro jî yani hikûmeta Sûriye em bêjin rejimê Esad destê wan re were ew nakin yani zimanê Kurdî qebûl nakin yani hêla jî hişmendiyê wan de em Kurd qebûl bikin em zimanê wan qebûl bikin tiştekî wisa tune. Lê halê hazir de piştî şerê navxeyê ew kê lê Sûriye rêverberiyeke Kurdan yani statûyeke Kurdan wî derê de çêbûye ew jî ew dikin yani bi zimanê Kurdî perwerde yani hêla jî ew proses ew dike yani li Sûriye dewam dike lê destê rejima Esadî da bê
yan jî em bêjin ev fraksiyonên heremî pirê wan ji xwe Erebin Kurd qabûl nakin, zimanê wan jî qabûl nakin. Li Îranê em dinêrin ji xwe rejimekî ewke ye, İslamîst ye û zimanê Kurdan qabûl nakin. Statî weke zimanê Kurdan tune. Em dinêrin Tirkiye ciyê em xirab Tirkiyeye li Tirkiyê her çi qaşî wên demê salê de demên dawî de çend gav hatin avêtin lê ev bingehên ev gavan jî tune yani zayıfe yani kanûnî ne yani em bêjin kanalek heye Kurdî weşan dike û ya din jî mekteban de ewke ye zanîngehan de dersa Dinav her çar perçe Kurdistanê de yê rewşa jalî ziman, jalî statû rewşa yê herî xerab Bakurê Kurdistanê ye. Aynen. Bakurê Kurdistanê tabi Bakurê Kurdistanê kek siraj yani çend faktorê wî heye yani belki em nava sohbetê xwe de behsê wan faktoran jî bikin hem faktorê ewke ye yani devlet ki heye sed salekî politikayeke asimilasyonê dineşe Ez ê anka vegerim aliyete em turekî bikin wekî hûn zanin sibe li Diyarbekirê li Amedê civînek heye Platforma Zimanê Kurdî û Tora Ziman û Çanda Kurdî sibe li Diyarbekirê civînekî çapemeniyê li dar dixin. Serokê hemû partiyan neh partiya beşdarî wê civînê bin. Wekî startekî kampanya ziman ew ê dest pê bikin. Em ê jî wek çarpel medya hewl bidin wê civînê zindî bûweşînin. Jalî teknîkî tu problem çêne be bêviya ku sibe em ê wê civînê jî zindî bûweşînin. Ez biçim anka aliyê Kek Mîrza em Kek Mîrza gudarî bikin. Kek Mîrza em zanin aliyê wî moderatoriyê lê aliyê wî siyasetmedariyê jî heye bi salayî di nav siyasetê de ye. Kek Mîrza cenabê te karê rewşa zimanê me li Bakurê Kurdistanê wê rewşê şîrove bike rewş di çi astê de ye? Spas yani herkes dibêje piştî Komara Türkiye damezirî piştî wî zimanê Kurdî ket astengiyê lê rastîne sala 1989 ji aliyê İttihat Terakî biryar hate girtin ku gotin zimanê Tirkiye heye ew çav nebû Tirkiye zimanê Tirkiye zimanê din hemî qedexe ye yani Kurdî ji ew roj hetan ha qedexe li Tirkiye دوی واری دا دولتا ترکیه تشتکی نما تشتکی نما کو نجرباند جزای پرادا لدبستانا از بخواد طلبه بوم تو مکتب دا ترکی نظام بو هم درد کتی نافگون ما کردی خبر دا دولت یا جی ماموسته او چند استخبارات چند طلبه گرتی بون نامه کیب کردی خبر دا دوترا جل مکتب لیدان چند جا نینو کمین بچوکی جی آبیتیه جبروی zulmê yani eva cezayê peradan, cezayê kutanê dan, cezayê nizanim çi dan heta îro anîn û îro ji bo wan pergal zêdetir biye ji ber ku televîzyon heye, medya heye û nizam tiştê din heye asimilasyon û pişaftin ji bo wan zêdetir biye li hember vî Kurd çi dikin ya jî partî û rêxistin û dezgehên sivîl, saziyên sivîl heta îro çi kirine mixabin ez dikarim bêjim mixabin ji ber ku em nimûna başûr didin nimûna başûr wextê siyaseta wan dest pê kir siyaseta wan bi Kurdî dest pê kir me jî siyaseta me piştê şêstî hemî bi Tirkî dest pê kir yani ji bo ku em kovar û nivîs û nizam çi şoreşkerê ku em nihat bêjin kesê niha ku siyaset dikin li piyaseyê de emrê min da ew çax xwe mecbûr didîtin ku Tirkî hîn bin ku wan tişta bizanin û biçin di komela da di ewka da bi Tirkî nîqaş bikin îja ji bo wî jî gundiyê me ji me re digotin telebe çunki ew jî zimanê me nizam bûn zimanê Tirkî nizam bûn zimanê ku em me pê siyaset dikir nizam bûn maalesef ji wê rojî heta niha ji wê rojî Kek Mîrza tiştê cenabê te got tiştê min jê fehm kir
her tim mesela zamanda dezgah siyasete kilit rola kilit edilize. Kilit dese siyaset dezgah siyaset edeye salên te go ji şêsiya şûn de dest pê kir pêşengtiya wî ew kirin. Rewşa anka çawayî rewşa dezgah siyasetê anka çawayî partiyê me rewşawan û ziman بله يعني اگر تجمع بپرسی دوی وارده از ضعف خوشبین نینم یا جی دلم راحت نینه راسته پارتی ما وقتی که درتین ناف جواکی وقتی که درتین بیان دادن یا جی نظام چتکن پرانیا وان پیش مس همیانا بیجن لی وقتی که دچن پشت خواه لید نوری زارو که وان به کردی نزانن دمال خدا به ترکی داخفن دناف دزگاه خواه بیجن کمیته خدا دناف کمال خدا نظام چیه خدا جی کنگره خدا به ترکی داخفن اوا تشتکی و شرطی نه ام بنا تف دبینن و دزانن جی yani mina kod bejin Türkiye bejin devek kuş ya jin nizam çet bejin seri xwa xistena nav kumeli kunawan dervaya herkes dibine dibe careke ev siyaset medare me ya jî berpirsin parti û rêxistinên Kurdistanê dibe carekî xwe bizbirin pêşî xwe nexapînin bajin neçin millet tişta bêjin ji wan re yani herkes ana here Diyarbekir dizane ku kîja partî kîja rêxistin li ku Tirkî daxife û paşê ew here jî re bêje were çima tu Kurdî neaxivî deriyê wî sor be ji bo wî jî rewşa me zaf zêdernîne lê eva demekî 4-5 sale yani min behsa rêxistina kir behsa hemî partiyan nakim mesela ez bixwe nav pakê de me ji roja ewilê heta niha eva 7 sale bi wan re me 7 sale bi wan re Tirkî xeber nedaye hemî civînên me da bi Kurdî daxifin yani tiştekî veşartî jî tune têda lê mixabin hinekî derûdorên din jî hene aliyê din jî hene bi Xwedê wextê ku tê bamî Kurdî daxife lê çewiya lê Tirkî daxife ama bi merfê xwe re bi kadrê xwe re bi endamê xwe re bi sempatîzanê xwe re di semînerê xwe de di konferansê xwe de bi Tirkî daxifin ca ji bo jî em nikarin tiştekî yani eva asteng e binê re li Rojhilatê Kurdistanê dîsa siyaseta Kurdî bi Kurdî ye Rojhilatî Kurdî ji bîr nekirine zarokê wan ji dayika xwe dibin heta dimrê jî Kurdî daxifin Kurdî dizanin tamam zimanê din jî zanin ama Kurdî jî zanin lê em divin serê çiya jî bi Tirkiyeyê nêwan dikin Niha kek Mirza cenabê te xalekî pir girîng anî ziman niha dîsek berê wexta wê pirsê kir niha dezgeha siyasetê rola xwe dilîze me em hemû zanin dehan şaredarî derbasî destê Kurda bû vê taliyê bi zorê em bibên tabela û tiştên din bi Kurdî hatin nivîsandin lê belediye şaredarî bi xwe tu wî herêmê de tu xwe ser îxtidarê îxtidar destê te de ye di vir de gelo ew erka xwe bicî anî ew dezgeha siyasetê na anka ji bo em ji bo dewletê dibe dewlet karê xwe dikir na anka dewlet ji avabûyîna komarê de ew sloganên wan hin ew ê wan ew 4 xalên sereke yek al yek ziman yek dewlet yek netew û bûyî de siyasetekî asimilasyonê girtiye û bi televizyonê bi weşanên bi darê zorê bi her tiştî ew karê xwe dike lê wexta îxtidar derbasî dest mirova dibe ew dezgeha siyasetê rola xwe bilîz gelo dezgeha siyasetê rola xwe lîst dûr de mesela kek sîraj ez dikarim bêjim ew jî rola wan lêstin yani ew jî rola dewletê lêstin normal tu herî nav qanûn ya jî zagona şehrawaniya binêrî şehredariya binêrî duê da mafê wan heye ku bi ziman bi hemî zimanî ne ku Kurdî tenê bi hemî zimanî baxçe zaroka vekin dibistana vekin koleja vekin zankoya vekin kursa bidin nizam çi bikin mixabin ji roja ku ême hatine ser têne ser ewkê şehrewaniyê heta niha tiştekî wisa ta hewlekî wanê wisa çênebiye yani ji bo jî bira kes me
برا کسی نخاپینه برا هر ناو زاگونا او کی شهروانی بنرن کچ قسم ما فيوان هال سرویس زمانی yani tu probleme ki tine ezanım kul Diyarbakır merveki bitene bir seri xwe mektebekî Kurdî vekiriye kreşekî Kurdî vekiriye Kurdî Türkiye hatta ava 10 sal ders dide 12 sal ve vekiriye li belediye yani şehrevanî yani serokê wan nizam çiyê wan tiştî wisa nekirine ne yani ekol sernavê Kurda hatine wê wî karî nekirine tam aksî karî Türkiye kirine karî devletê kirine yani. باشه کک میرزا علم آنکا وگرن آلیه کک سیدا بیجه و مجبیر کر کک سیدا تچرد بیجه روز زمان زکماکی یه جیهان ایرو روژه کی گرینگه و گلک جارا ام بین جناب تا وقتا برنامه لدار دخه امراسی رخنه توجی دبین چما چارپل مدیا به ترکی برنامه لدار دخه او رخنه وان بگمان هر کس لگوری خود نرخینه لی یک برنامه کیه او جی برنامه تیه به ترکیه ایرو متدی وای تجی لبره الان فکر و رامانی تا گداری بکن تو چه فکره؟ بری دستپیکی از روژا زمان زکمکیه پیروز دکم تماشای مونیم ما گلی کردستانیان پیروز دکم نکا انگلیزی ایدیومکیه دبیجه lost cause کردیا وی حق دستچویی yani حقیقت هیه لی ام چه بکن ادی جدستی تده چویه جدستی ته تشکی نامینه تشکی نمایه جدستی ته تشکی نمایه نمایه yani mesela pıskreke zamanı Kürdi atiye ve merhaleye ev yani ne tane embejin politikayen asimilasyona devleti asimilasyon politika devleti ev demeşe set sale demeşe le ev 25 sala davinde buraya teknoloji buraya guhertina sosyolojiya Kurdanji edi daha ek bu daha green bu daha tahrikkar bu gele em Serbiya bisekirin Serbiya bu fikrin em karınçı bakın jibovi ev kampanya imzayı jibo zaman rasti merhale ki pir giringe jibo me Kurdan naha 25 milyon Kurdene Kürdistan jixu bu hişmendiya neteveyi parçe buye hela embejin Adıyaman'u, Malatya'u, Erzincan'u, Erzurum'u, Elaziz'e evke devleti, tohmete devleti bu Aliye hişmendi parçe buye u zmanji edi bu evke tamami Türkiye buye Bajarên Kurdan bi temamî Tirkî dipêvin bajarê evkê wek Diyarbekir, Van hêla Batmanê hêla Mêrdînê Kurdî dipêvin hêla Heqerê Kurdî hîn maye yani Kurdî hatiye ser sînorên evkê ser sînorên Kurdistana Bakur tu wî dibînî yani xeteriyek mezin talukayek mezin heye gele ji bo wî ev kampanya giring e yani meşandina kampanya giring e evê ji me re risim bide yani rismê me bide rismê
xurtbûyîna tevgerê Kurd, xurtbûyîna evekî dixwazin ziman bibe evkî perwerdeyî û resmî evê risim bide me. Ji ku hêzên nasname, hêzên neteweyî bi evke bi krîz derxistinê xwe, bi potansiyala krîz derxistinê xwe ek dike, xwe xurt dike. Evê ek yani em bêjin rastî bi milyonê zêdetir karibin îmza top bikin. Ev hem ji bo bingeha hêzên Kurdistanî ek dike, xurtir dike û hem jî dikarî bi vêya bişolin, ser vêya bişolinî. Ji bo wî ev kampanya ji min re pir giring tê, yani pir evke gelek ser bisekinin, gelek ser vêya bişolin. Evet. Naha gelek sabit kek Seyda em biçin aliyê kek Enver. Kek Enver bawer dikim tu jî dişopîne sibe starta kampanyayê dest pê dike û platforma Zimanê Kurdî û tora ziman û çanda Kurdî milyonek îmza wek hedef girtine ber xwe. Li gor cenabê te karin bigêjin wê hedefa xwe? Ana ev kampanya haya me jî heye sibê yani roja wî îro bû ama lê ji bo pandemî qedexeyê derve heye li Diyarbekirê dê sibê Demirotê de saet 11 de kampanya dê dest pê bike. Yani kesên ku ev kampanya yani ew kiriye, organize kiriye û bi hev re plansazî kiriye em wan pîroz dikin ji bo ku zimanê me pêçengtiya wê ew dikin platforma Zimanê Kurdî û ziman û çanda Kurdî lê neh partiyên piştgiriya wan dike. Partiya Azadiya Kurdistan, PSK, DBP, HDP, PAYİ, TKDP, KDP Bakur, Partiya Azadî ev partiyên mena piştgiriya wan dikin. Yani ew jî têden yani esas rov kare bêje ku motora vê xebatê hêzên me ne, hêzên Kurdistanî ne lê ew wê xebatê dimeşîn. Fermo kek Enver. Ana berê me tiştek rex nekiribû, me gotibû platforma Zimanê Kurdî heye, yani çima platformê din derdikevin holê, yani me ji bo wî me rex nekiribû. Yani platforma Zimanê Kurdî platformekî pir berfireh he. Yani wek te jî îfade kir, yani çend partiyê Kurdan yani dibe ku nêrînê wan cuda ye, gotinê wan cuda ye lê meseleya esasî meseleyê ew kê Zimanê Kurdî daxwaza hemû partiyan e û derdê hemû partiyan e ji ber wî platformekî wisa hatiye avakirin. Çend sal e ev platform ji xwe karê xwe dimeşîne lê wek em dizanin ev pandemiya korona hat em salkiye pir plana wan hebû, pir projeya wan hebû ji bo pandemî nika yani pir zêde aktif nedibûn. Yani tenê daxuyaniyên çapemenî hatin dayîn û tora ziman û çanda Kurdî heye ji ber ku bi hev re çêkirine ev daha bi qîmet e. Ana ma tenê platformekê din ma ew jî nû hatiye sazkirin Hêz Kurd. Ez taxmin dikim meheqeq ji wan re jî teklîf çûye yani ji ber ku çünkü kesên ku nava platformê Zimanê Kurdî de cih digirin yani derdê wan ew kê siyasî nine yani statûyekî siyasî tenê dildarên zimanê nav ev platformê de xebat dikin û çend hewldalê wan yên giring jî wê demê dawî de
Yeken Afin çek. cenab-ı te di nav çapemeniye de şopine tiştê daxuyaniya ku ev her du platform dane dibên kampanya imza ji her kesî vekiriye. Evet. Partiyên din jî kanin werin, kesayetên din jî werin. Di micarekî ziman de ji deriyê me ji her kesî vekiriye. Evet. Kî dixwaze birawere imza bike bira bike. Naanka em zanin Partiya Gelecekê, Partiya Dewa hatine merhelakî ew jî dibên Yani. zimanê Kurdî bibe. Yani ev kivan pır makule. Yani tişte ideolojik qet tune tenê mesele yani ev zimanê gelek yani Bakurê Kurdistanê em dizanin yani nêzê 20-25 milyon Kurd hene. Lê zimanê wan hêla ji qedexe ye. Yani zarokên Kurdan nikarin bi zimanê xwe yani roja ku em bêjin bi dibistana seretayî perwerde bibînin heta zanîngehê. Yani bi ewkê sistematik tune. Lê siyaset em bêjin çend gav avêtine lê ev gav bi perçene yani ji aliyê gel jî tam nehatiye fehm kirin. Yani em carna wexta ku zemanê ew tê partiyên me bang dikin dibêjin bira zarokên malbatên Kurdan zarokên xwe ji bo dersa hilbijarte qeyd bikin lê dersa hilbijarte jî yani mektebê miyanîn em bêjin ortaokul da ew dike dest pê dike yani eviya jî ev model jî dünyada mînaka wî tune yani. Yani ya te heqê me tu tam didî çünkü Kurd jî hemwelatiyê wî welatê ne vergiya xwe didin tu wan dibînî ewkê eskerê tu yani wazifeyê xwe yên hemwelatî tînin cê lê wexta ku girtina ev xizmetê perwerdeyê de nikarin perwerde bigirin. Ez ê werim li ser ewkê li ser platformê dîsa ana şuxa platform gotiye yani du lingê ewke hene kampanya hene yani lingekî wî ewke bi fîzîkî ye bi rû bi rû bi temas dixwazin îmza berhev bikin lê ji bo pandemiyê ev pişkî zor e dê miheqeq dîsa stand werin vekirin nava wî prosesê de îmza werin berhev kirin lê ya din jî îmzayên ewkên dijital yani îmzayên dijital yani pir rehet e jî yani li ser internetê weheqeq ewkekî vekin platformekî vekin herkes dê bikare ev îmza bike yani ev kampanya îmza bike kek seyda gu milyon ez tahmin dikim yani qasê çend milyon jî dê bikare îmza berhev bike yani kesên ku em bêjin çar aliyê dinya de li Kurdistanê karin tevlî ev kampanya bibe lê piştî kampanya mühim e ana sibê ev kampanya starta wî tê dayîn li Diyarbekirê û dest pê dike lê piştî wexta ku îmza werin berhevkirin jî mirov dîplomasiya wî baş bike. Mesela platforma Ziwanê Kurdî ev demên dawîn de di gavên mühim avêtin. Yani gavek mektûb şandin ji ewkê re ew Türk Dilî Kurumî yani daxwazek ji wan re kiribû heta ew sazê herê name şandin heta bersiv jî hat yani me jî nûçeyê wî jî çêkir yani bersiv çawa mesela bersivekî yani bi tatmînkirîn nebû dîsa bersiv bû gotin destê me de hani çend xebat hene ev nîşan dabûn lê ev jî xuya dike kî digirin ciddî lê nameyek jî Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan ra şandin Recep Tayyip Erdoğan muhatabê esne ev meseleye lê bersiv neda ji ber çi ez dibêjim muhatabe Hikûmeta AK Parti yani rojekî em bêjin Serokkomar Erdoğan derket sehneyê ewkê siyasetê daxwazê gel zêde bûn heviyên gel pir zêde bûn beriya wî rejim şeklê rejim pir cuda bû em bêjin Kemalîst îdare kiribûn heta wî demê pirê wan em bêjin ewkê rejimê Tirkiye lê piştre ev hêzên İslamîst hatin yani mesela derdora me de jî yani pir insan bi hêvî xwe girê dan ew kirin gotin avana dibe ku wijdana wan hebe dîndarin nimêj dikin belkî nêrînê wan ewkê wan nêzdîbûna wan cuda be qasê 20 sala mesela carna Serokkomar Birêz Recep Tayyip Erdoğan peyamên carna nerm dide yani sanki tu dibêjî di ev mesele safî bike yan jî statiya Kurdan yan jî em bêjin heqê zimanê perwerdeyî dê safî bike nabêje ez ê safî jî nekim ez çareser jî nekim çend cara ji bo ku em bêjin piskirêke siyasî û piskirêka çandî
çareser bibe gav jî hatin avêtin lê pişre poşman bûn lê halê hazir de 20 sal qediyeye roja ku em hatin rewşa îroyî de hêla jî yani buwan ra nayê bêjin yaw yani Xwedê Teala ev ziman daye we ev ziman jî daye me em birane çünkü İslamiyet eviya ferz dike yani kesekî Müslüman gerekî wiha binêre lê hêla jî buwan ra nayê hêla jî em bêjin ev qodên berê qodên ku em bêjin demê Kemalîstan de dewlet hat îdarekirin ev qod derbas dibe yani tiştek neguhertiye mesela qodên em bêjin notan yani pir tişt wî demê de hatin çêkirin ana jî tip dinêrî hêla jî ev demên dawîn de mirov tên revandin em bêjin îşkence em bêjin li ser siyasetê yani li ser siyasetê zî em bêjin teada û ew zulüm dîsa dewam dike li ser çapemeniyê lê ana halê hazir de mesela ev çarpel medya em weşan dikin çima em nava Diyarbekirê de em saziyekî em bêjin çapemeniyê em nikarin ava bikin em bi zimanê xwe em bi rengê xwe em nikarin em weşan bikin ji ber ku ev teada heye ev qedexe heye hêla jî heye tu bikî mekî paşê te bigire yani dengê te bigire yani eviya dewam bike li ser zimanê ziman yani ne tiştek siyasiye em bêjin yani çawa ez bêjim yani ideolojik çend partiyên Kurdan hene sirêxistinên Kurdan hene siyasetên Kurdan saziyên Kurdan hene avana dibe ku cuda difikirin lê ziman xesasiyetê her sazî her partiye serî de jî migo çend ningê ev mesele heye yani ya devlet gerekî statûyekî em bêjin em te gudarî bikin lem bêzekên Kek Mîrza pîwarî de çi dibêje Kek Mîrza em te gudarî bikin Kek Enwer behsa hin gavên muqayese kir di dema Kemalîsta de di dema Erdogan de hin guhertin behsa wî kirin lê gelo ev siyaseta asimilasyonê siyaseta tune hesibandinê siyaseta partiya ya siyaseta devletê tu çi difikir ed vî warî de dengê xwe veke Kek Mîrza deng بله وقتی من دست بکر مگو اف سیاست 1980 دست بکریه و حتی ایروژی به پرگال فراتور خو نو کریه و دوام که یعنی اوا دولت سیاست دولت ترکیه ج ترکا پیشتر کسی قبول ناکه ج زمان ترکی پیشتر زمان کی دن قبول ناکه و ج آلکی ج سروده ج خنجه خو کسی قبول ناکه هرچند کرد 20 میلیون بن 40 میلیون بن 30 میلیون بن یا 25 میلیون بن و دوی دانه دیسا جوی قبول ناکه خو سر سیاست آن سر تنکرنا تنه حساب کرنا کردایه جبوی چپ پینگاوه کی جبو کرده هبه دخواستم پیشیایی بگیرن وقتی که دمرال دگوت هم دست خواه بدن او ملیمجی بچه اردوان جی رو عیری تشت بیجه زمان رابو مکتب آدانزان چکر هنکی دویده خطای کرده جی هیه و بیجن زمان بشار Erdoğan dibe me pirsa Kürt çareser kiriye pirs آخه اردوان به قد کرتنه yani bui gotini ku beje pirsa Kürt çareser ya yani beje kurtine ki bahsahibi ke terörist yani Kürt potansiyel terörist txazil çiye be txazil na bajer be txazil gund be potansiyel terörist jibo devleta Türkiye ama fark nake ev siyaset de bedome hatta ku Kürt bixwa hawl bidin tişta bike ev hawla hay dawiye platforma zamanı Kürdi u تورا زمان کوچوا چند سال بری لباشوری ولات ما رفراندوم کی چه بود رفراندوم سرخوابونه جبو هرما باشوری کردستانه از دبیجم اف حول امضا توب کرنه به عین معنی جبو من عین تشته اواجی رفراندومه ka Kürt çıt bejin jibovi ka çend Kürt bejin eri ka çıkasa imza top dibe ama referandum dibe Kürt bu mantıklı levi çalaki binerin bevi mantıklı
تو 5 میلیون امضا توپ بکی دولت ترکیه رو نابجنا لوک باشوری کد بجن یا جی کرد بجن او تاپویا د جيبا مدايه ام تکارم بوی تاپوی بلکی جبو برجواندین دولتین دروا سرخوبونا کردستان هی جبو وان معقول نبو لی مثلا زمان للدنيا او حولك او كي مروفيه حسيه جبوي ويجي كسك جبوي نكر بجناج يعني تكرا وقت دبلوماسي لهر داري تكرا داري خبنرا بجا ما قصا امزاجي توب كريا افا دست مدايا و قصا كرجي تخازن ام تخازن زمان خو باخن دولت جيت بجنا نا کک بیرزا تشتی کو جناب اتگو سبه بری نیورو او ساعت 11 جبین اک چاپمنیه چه به ستارت دست پیدا که اف خالکی گرینگه چارپل مدیای جی او بیسک برگو او زندی بوشینو ساعت آویجی او چاپ بکن ساعتای دیار بیه بجا 11 و نیون ولات و چاقه لگوری جناب اتدبی لور ارککی دکه به سر پارتیین کردا سر سیاست مدارین کردا سر چاپمنیا کردا به تایبتی جی ام چقاس کس بشتاری به کمپانیه ببن او هدفا میلیونک ببه 2 میلیون 3 میلیون هی زیده تر به مری هنگ لگوری تشتی جناب اتدبی و دو برنامه بده رزدار محمود لوندیجی بحث کرد گو چاوا باشور کردستان تاپویا سرخبونا کردستان خستن بریان خود سبه کینگا بخوازن وی کلیته وی تاپیه درخین و دری بکن جناب تجی دبی چقاس پر زیده ملت تبی وی کمپانیه ببه او جی بیسکبره که کنور گو دی دیپلوماسیه ده ناساندن اوه ده او کلیت او تاپی جید بری به تو ورد بیشه بله برسترش نه او تاپو البته او اللي جبوي كاركرن مهمه يعني بس ببيانا سبي او ايشاناتشه يعني بس لكردستان هر گندا تو نکاری کامپیوتر ببینی تو نکاری چیزی ببینی نکاری جوجی بکوی دبه ایکو وی کاری دمشین او نه پارتی و ریخستن به تبع دزگاه سیویل سندیکایا و حمی سازیان حتی مالا دنگبیجا جی دبه کاغذی خواه بگیرم بچن لدریا بخن چا دچون جبو رای توب بکن لدریا تخستن پولی خواه داتانی نظام اوکی خواه داتانی دگوتن دنگی خواه بدنه خواه دبه دوی کاری دا جی او کسین او آلیین کتی دا کار بکن بوی شوی کار بکن هم لولاد هم لأوروبا لأوروبا بلکه هنا که احسانتر اجبر کو لهر مالی انترنت ہے لهر مالی تکارم به انترنت بکمنی فلان بیبال لدبه که فرصت ببینن لهر داری جوینا چه بکن و لهر داری جی بخن و آدو دیا او کمپانیا روژه که در روژ مهکنینه او دریج باجو چونکه آنها نخوشین هیا کس نکاره درکه و جوینا چه که پانلا چه که نظام چه که او روژه وره جبوی جبه بسکنن ده جبوی جوین ورن چه کرن پانل ورن چه کرن کنفرانس ورن داین حتی بکارم بچن زانکویاج یعنی دوی اف نه ریخستن در ریخستن پلوس دزگاه سویل هبانا خواه بگیرن پیشتا خواه و بچن لدریا خن لکولانا لهر داری بله باشه که میرزا مثلا زمان ایرو 21 سباتیه و هم دوی مبین مجاری نیرخاند لی از تالیه محفه آخفتنی بدم که سیداد به مجاری ده اوی چی بیجه وقتا ما خلاص بوین گلک مجاری مای که سیدا جناب تا یا گلک yani tişten ki batın gotun zede tiştin nema zede bikim. Başı ve çap. Yani tane ev saziyan Kürt'ta ev sivil navda ne yani sendika u navda imza vetine yani na gelek anka bana biya destek
ew dezgehên sivîl yê baroyan, yê bijîşkan, yê sendîqayan, yê din ew ê hemû têde bin. Sibe ew ê çerçeva wî di civînê de were diyar kirin û dest bi vê kampanyayê dikin. Yani pir baş e bokî yani ev cara yekemîn e Kurd li ser tişkî dezgehên Kurd li ser tişkî bi hev re kar dikin yani. Keksey cenabê te bi salayê di nav siyasetê de tu jî dişopîne ez jî bixwe di vê mijarê de ez bi şiklekî din lê mêze dikim. Niha pirsa Kurd û Kurdistanê pirsa serweriyê ye û milletê Kurd tu carî serweriya dewleta dagirker, dewletên dagirker qebûl nekiriye. Lê ciyê kêfxweşiyê ye di vê mijarê de di xalekî sereke di mesela ziman de herkes gihayê hev. Yani lehevkirinek heye û ev lehevkirin şiklekî rêbazekî nû yê siyasetê ye jî di aynî wextê de. û qenaeta min Kurd bi vê projeyê bi ser kevin di mesela ziman de ev kampanya wan bi ser keve kultura pêkvexebatê ew ê şikil jî bigerîne. Niha em zanin Kurdên Federasyonê diparêzê dewletê dixwazin êdin dixwazin diyarê gelek xalan de ji hev cuda difikirin. Cudatî dewlemendî ye lê mesela ziman xalekî derî siyasetê ye û ev mesela were qebûl kirin ez bixwe viya wek di siyasetê de bêîtiyatiya sivîl binav dikim. Ev jî wekî dibeya pirawekî ye ew jî baş e. Eger Kurd di vê mijarê de bi ser kevin rêj wan re vekiriye ew ê mijarê din derkevin. Bi destûra we ez derbasî xala dudiya dibim eger tiştekî hûn bibêjin tu nebe me vê mijarê nêzî pêncî û du deqe nîrxand û ev jî ez ji mijara me ya dudiya êrişa serbargeha Amerîka li Hewlêrê ye. Em ê vê mijarê binirxînin. Cenabê we jî zane heftak berê li Hewlêrê balafirgeha Hewlêrê rasî êrişek hat. Di wê êrişê de hemaletiyek mir heft kes birîndar bû. Ji bo vê êrişa terorîstî mirov bêje. Raydarên hikûmeta Kurdistanê gotin ev êrişa Heştê Şabî kiriye û Îran li dû ye. Niha her çi qas bibêjin mesela Amerîkayê êrişî Amerîka kirin qenaeta min ez yani ev mijara mijarekî din e çünkü devletên dagirker ne mesela İranê her çar devletên dagirker xwedî hişmendiyekî naxwazin Kurd li rojhilata navî xwedî statûyek bi. Îro deriyê me li Başûrê Kurdistanê di demekî kin de Hewlêr bû girava demokrasiyê. Hewlêr werbû ku ji alî ewlekariyê, ji alî aramiyê, ji alî modelê bûye ku herkes bi Îranê bi dewletê din a dewleta Tirkî 3 salê dewlet e lê ji alî demokrasî bi qasî rewşa niha ya Başûrê Kurdistanê ne ê Îran zatî merî halê wan mêzeke halê wan gelek xerab e. Ev dixwazin statûya Başûrê Kurdistanê xerab bikin, aramiyê xerab bikin. Hûn çi dibêjin di vî warî de ez kek Mîrza dest pê bikim. Kek Mîrza tu çi dibêje di vê mijarê de? Dengê xwe vekê kek Mîrza te dengê xwe girtiye. Belê di vî mijarê de gelek alî hene. Yekê ji aramiya û serdestiya Başûrê welatê me ye. Di du şerê navbeyna Îran û Amerîka da ye. Her wiha Tirkiye û dewletên din e. Hûn dizanin çend mehiya jî ava demekî dirêj e li aliyê Iraqê êrişên wisa tên bi ser evkê
Amerikîya ve Amerikî jî gotin eger hûn wisa bikin ya jî derûdor gotin eger wisa bikin em ê biçin baregehê xwe ya jî hêza xwe bikişîne Başûrê Kurdistanê bikişîne aliyê Herêma Kurdistanê ewana jî bi vî êrişî xwestin bêjin tu herî nizan û ku derê jî em ê li te xin ji bo wî ew îşaretekî bû îşareta duduya jî ji bo Kurda jî îşaretek hebû têda ji bo wan jî eger hûn wana qebûl bikin em ê li we jî xin ev êrişa ji bo wî tiştî bû yani hem Kek Mirzad wê êrişê çar dewletên sereke wê êrişê şermaze kirin wê êrişê bele wê êrişê jî derketin li aliyê wek terefê xwe li aliyê rêveberên Başûrê Kurdistanê nîşandan bixwe ew jî zanin yani kî vê êrişê dike sebeb çi ye ji bo çi ye em wiya zanin yani wiya ji bo çi dike ele em keke nûer gudarî bikin keke nûer cenabê te vê ew ê çawa dinirxîne Yani ana Başûrê Kurdistanê yani hikûmeta Herêma Kurdistanê hedefa hemû dewletên derdorê de ne. Yani ez wisa difikirim. Yani her çi qas jî carna ziyaret dikin, ew dikin rewşa ewke statiya Herêma Kurdistanê ne bi gorê dilê wan be jî qebûl dikin dewletên derdor, dewletên dagirker lê ewkê wan hemû jî planê wan li ser ewke ye li ser têkçûna Herêma Kurdistanê em bêjin têkçûna Herêma Federalê yan jî em bêjin hikûmeta Herêma Kurdistanê heye. Lê em demên dawî de ez dibêjim ev proses bi ewkê dest pê kir. Bi herîşên Daişê piştre bi herîşên Haçdî Şabî yani Haçdî Şabî jî hêzekî çekdarî ye em zanin yani girêdayî hikûmeta ewkê ye yani Baxda ye û alî din de jî girêdayî İranê ye yani alî Şîya temsîl dikin. Ana Haçdî Şabî em dizanin dema referanduma serxebûnê de rolekî aktif girt ser xwe û hikûmetê Baxda wan şand ewkê Kerkûkê ewlî Kerkûk dagir kirin û piştî xwestin ewkê tevahiya Herêma Kurdistanê Başûrê Kurdistanê dagir bikin. Yani esas niyetê wan ev bû û ev niyet ev plan jî hêla jî heye derbas dike. û hatin bi saya xwepêşandina ewkê pêşmerge tekoşîna pêşmerge nikaribûn werin heta Hewlêrê. Yani niyet armanc wî demê ev bû. Ez dibêjim niyet û armanca wan hêla jî dewam dike. Bi ev êrîş ez tevlî fikrê ew jî dibim kek Mirza Aqar jî dibim hêla jî niyetê wan heye Herêma Kurdistanê dagir bikin û statiya Kurdan têk bibin. Yani eviya jî ji bo ew bû yani peyamek bû. Yani em hene em derdewre we de ne û haya xwe bin. Yani ev peyamek bû lê hikûmeta Herêma Kurdistanê zî yani Serokê Herêma Kurdistanê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê peyamên pir giring dan yani dijî ev herîş û dewletên cîhanê jî peyam dan yani alîkariya xwe ew kirin îfade kirin û dewletên derdor jî dewletên dagirker jî yani peyamekî Kurd ew kirin yani gotin em şermezar dikin lê ev mesele şermezarkirinê nine. Ana bihatina Joe Biden dewletên dagirker dewletên derdor xwe bi xwe difikirin dibêjin yani Trump mirovekî ecêb bû yani belkî ji bo İran jî ev derbas dibe yani İran her çi qas jî dibêje belkî yani Joe Biden li hemberê me pişkî nêrin be politika wî nêrin be falan lê wezîrên ewkê Amerîkayên ew kirin yani daxuyanî xwe de ew kirin yani îfade kirin yani gavên Amerîka ji bo ewkên ji bo ambargo dê dewam bikin yani heta ku İran gava xwe pêş navêje. İran jî em zanin yani wî alê de qet ew nake yani bêje ev mesele
plana nükleer ya atomi yan ew ki yani mesela Amerika dixwaze ki İran bila rejima xwe ew bike bigwere lê mi ev ne mümkün e yani İran jî yani rejima İran ya nuha jî yani dizane ki ev rejima xwe dê neguhere û ev navbera wan Amerikada ew şerê ew dê devam bike yani şerê diplomasî dê devam bike. Joe Biden aslında imkanın li ser wî jî bisekin yani roja ku Joe Biden hat hin kes hin alî wisa difikirin Joe Biden nêzê Kurdan e yani ji bo xurtkirina Herêma Federalî ya Kurdistanê dê gav bavêje ji bo parastina Herêma Kurdistanê dê gav bavêje û eviya jî belkî hêzên derdor hem hêjên fraksiyonên militarîst yên derdor wekî Haçtî Şabî û devletên derdor ji ber wî piştî tirsiyan e mesela ez dibêjim operasyona gara jî belkî girêdayî eviya ye yani hin hêzên derdor dixwazin bi operasyonên wî rengî hêzê xwe nîşan bidin yani hebûna xwe nîşan bidin biborîne yani devletên derdor jî hêza xwe hebûna xwe li ser Kurdan nîşan didin li ser Kurda diceribînin li va de em bêjin daxuyaniyên ew kê serokên Herêmên Kurdistanê û sekna pêşmerge mühim bû piştî herîşê ji xwe ji bo herîştî em bêjin lêkonîn diya ew kê dest pê kirin çend kes hatine girtin jî lê wek kek Sîrac te jî got yani Hewlêr Erbil modelekî pir mühim e yani rojhilata navîn di rojhilata navînê de modelekî wisa tune yani hem di alê aborî ji alê aborî hem di alê sosyolojî de cihekî modern e yani sembolê Kurdan e sembolê îdarekirina Kurdan e ji ber wê Hewlêr hedef hat nîşan kirin li gorê me ev herîştî dewamê herîşê ew kê ye Kerkûkê ye û hêzên derdorê hêla jî niyetê wan ya qirêj ev e ku dixwazin Herêma Kurdistanê têk biçin ji ber yani hem wî derê de têk biçin hem jî Kurdên ku nav sînorê wan de cih digirin bila bêhêvî bin bila dengê xwe nekin yani ji bo xwe ditirsin çünkü ev devlet hemû li ser derevan hatine avekirin li ser zilmê li ser xwînê hatine avekirin wexta ku em bêjin Kurd Başûrê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê Rojava û Bakur de bigîjin heqê xwe mafê xwe em bêjin bikarin ji xwe re statûyek ava bikin û gotinê wan planê wan tarîxê wan hemû pûç dibe ji ber wî ev tiştekî aktûel e û dê evana jî dewam bike hem li ser Hewlêrê li ser Herêma Kurdistanê dê dewam bike ji xwe em zanin wexta ku referandum çêbû mehelwesta wan hemû me dît yani Tirkiye çawa helwest nîşan da Baxda çawa helwest nîşan da yani ev plan ev herîşê Baxda jî herîşê hemû dewletan bû herîşê Sûriye jî bû herîşê İran û herîşê Tirkiye jî bûn yani ev Haçtî Şabî yani ana em dibêjin girêdayê Baxda û ew kê ye İranê ye ne tenê girêdayê wan e li gorê min hêzekî militarîst e girêdayê Tirkiyeyê jî girêdayên Esadê jî ne yani hemû temsîl dikin Enwer elem mêzekin dibê mijarê de kek Seyda çi dibêje kek Seyda cenabê te yê çi bêje dibê mijarê de yani ka berekî yani em hatin vê bernameyê min makaleyek Chris Murphy yekê evkê yekê senatore demokratê ye kovareke ye Foreign Affairs yani evkê derve meseleyên derve Foreign Affairs verê yani makaleyek balkeş hatibû nivîsandin niha li vî makaleyê de dibêje Amerîka gele polîtîkayên xwe yên kewn ew bike berde û
yani evê programa leşkerên xwe derxistina leşkerên xwe ji rojhilata navîn berdewam ke û rê bide evkê dîplomasiyê bi dîplomasî bike bişolîne. Niha ji bo Îranê tu wexta yan tiştekî bala me kişand zêde mesela navîna maqaleyê de yek car Kurdistan derbas nabe. Yani li ser rojhilata navîn dinivîse û yani em Kurd wexta meseleyên derva mêze dikin em bi hîsê xwe mêze dikin. Lê wexta ev derva bira mêze dikin, çawa mêze dikin? Çar devlet heye ji xwe evkê maqale jî werbû yani digot ji bo aşîtî û ji bo îstîkrar gele Amerîka çi bike? Dibêje yani gengeşiyên navxwîn gele bi danûstandinê çêbe. Yani tu wexta demokratan mêze dikî demek derdê wan ne guhertina statûkoyê ye. Ji xwe wexta em bêjin yani bi xwendinê min ez li Amerîka du beşê ew kenê du beş hene yani. Beşek dixwaze hezên leşkerî Amerîka li herêmê xurttir bibe. Beşek jî dixwaze dîplomasî derkeve pêş lê evê demokrat zêde niha dixwazin dîplomasî derkeve pêş. Ê ku dixwazin dîplomasî derkeve pêş dibêjin îstîkrara evkê îstîkrara herêmê bi ev nükleer ev hebûya Îranê nükleer Peyman hebû, peyman navê pêş dewletan. Dixwazin vê ev bikin û bi vî awayî dixwazin alîkariya devletên herêmê jî xurt bibe û ev wan ra ev bidin ki yani ev baweriya wan bi Amerîka were ki evê Îran bi wan ra ek neke. Şer neke ya da Yek seyda cenab-ı Teala dibêje lê yek ji siyaseta Amerîkayê yê demokrata Joe Biden û ekîba wî di mesela mahfê mirovan de di mesela demokrasiyê de duêm mijarê de helwesta wan pir eşkere ye diyar e yani em bibên yani ama viya yani ne guhertina evkî guhertina statûkoyê dixwazin nav van devletan da heqên insana ek bibe xurtir bibe yan jî adalet bê ev kirin. bêguman ez têbihîjim lê ev meseleyên fikrî ne lê ez mesela ez bixwe vê meselê bi şiklekî din dixwînim. Niha erê em Amerîka em dibên di mesela mafê mirovan de di mesela demokrasiyê de bîstekberê cenabê te got yani yekcana em bi hîsê xwe bûyera dinirxînin şîrove dikin. Lê mirov kare bi şiklekî din li vê wêneyê mêzekê gelo çima em nafikirin ku devletên aktörên siyaseta dunyayê kanin bêjin ku her çar perçeyê Kurdistanê gav bi gav bira herkes bigê statûya Başûrê Kurdistanê em zanin ku li Başûrê Kurdistanê ew statûyeyê Rojavayê Kurdistanê dibe li perçeyê din jî ew pêş te biçe pêşteçûyîna wî mehfî jî yek şertê wî di wan welatan de demokrasiye be ne anka bifikire li Bakurê Kurdistanê rê bidin me em bi awayekî azad kar û xebata xwe tekoşîna xwe ya siyasî bidomînin her carê mesela şerê çekdarî dewleta Tirkî dernexîne pêş me wexta mesela were bi îrada milletê Kurd terciha xwe bike milletê Kurd terciha xwe li alî hêjayên xwe alî welatê xwe alî statûyê xwe alî zimanê xwe bike
لێ وەختا بڤی شکلی بە زەحمەتەش بۆی vê ew ê edbêm ev stratejiya dewletên aktörên duniyê dane ber xwe stratejiyekî dûr û dirêj e yani yekcaran bi hîsê xwe hereket dikin em dibên çima me nas nakin bêguman anka tu jî serdest be tê aboriya xwe bifikire tê welatê xwe bifikire tê berjewendiya xwe bifekir lê mesela ew ê ez bêm ne tenê divê meseleyê de dewletên aktörên dunyayê terciha xwe kirine dixwazin li rojhilata navîn ev mesela çareser bikin mesela Kurda çareser bikin lê şiklê çareserkirinê çi ye ew ê jê wext werigirtin yani em ê lê mêzekin ew ê çi derxînin pêş xwe ew ê çawa bikin qenaeta min jêr wext lazim e li vir rolek dikeve ser milê Kurda eger Kurd yekrêziya xwe ava bikin eger Kurd hev û du bigirin bi hev re hereketê bikin ez bawer dikim bi kêmasî 4 salên pêş me şansê Kurda û statû girtinê ew ê hebe em vê di vî warî de kek Mîrza Gudarî bikin serê xwe dihejîne yani gotinê we dibêje xebera Kurda heye divê xweş xebera lê min ne bawere yani ew dewletê ku wî êrîşî şermezar kirin yek ji wan behsa Kurda nekir hemî digotin Iraqê êrîşa ser Iraqê û Hewlêrê yani ne digotin Kurd û tiştek wisa jî tune em xwe hem dixine zava hem dixine bûk lê ew ne rast e û tu dewletekî li wê jî ji me re me li wê naparêze dewleta Amerîka em siyaseta wî yê dûr û dirêj zanin êniha jî zanin Trump demekî berê digota ya bisekinin bir li hev xin em jî herin wana ji hev biqetînin sistema wan li ser wî hatiye avakirin û dê li ser wî jî heta ku bikarbin bidomînin eger şer nebe Almanya dê silahê xwe bifroşe kî eger ku Tirkiye êrîşê Kobanê neke êrîşê Hewlêrê neke êrîşê Gara neke nizam êrîşê Kuderê neke dê Almanya silahê xwe bifroşe ku heta îro negotiye silah nafroşin Tirkiye û ji paş ve jî wek dibêjin stêrkê ew kat dipalîne dibêjin dimewe lê li Kurdan nexe yani ev sistemên ha eger bixwestena di referanduma serxwebûna Kurdistanê de ew tişne data serê Kurdan çünkü Kurd ew çax nêzîkî 6 mehê nêzîkî salek Wek Mîrza cenabê te tiştê xweş dibê yekcarna tedî gotina Rêzdar Talabanî bû ya Rêzdar Mesûd Barzanî bû gotinekî xweş digot li rojhilata navîn 24 saet wextekî pir dirêj e belê rast e niha cenabê te dema Trump yanî divê wexta mirov siyasetê binirxîne sê mehberê û rewş anka pir cuda ye niha ew ê wer bîra cenabê te jî gelek cara berî ew ê Rêzdar Joe Biden digot eşkere digot Tirkiye dostê me ye hevkarekî me yî girîng e divê mirov ji bo Tirkî wenda neke eşkere piştgiriya muhelefetê bike yanî em ê mêzekin hetaniye anka mesela hedîtinekî bi Rêzdar Erdoganê nekirine û dixwazin em bibên mesela mehfê mirova de mesela demokrasiyê de mesela siyaseta kar de anka em bibên Tirkiye em dixwînin mesela yek ji temsîldarê Amerîkayê Jeffery ew ê de rabû got êdî têkiliyê me û ew ê wek berê nameşe em êdî divê Tirkî siyaseta xwe ya S-400 siyaseta xwe ya heremê siyaseta xwe ya êrişkarî ew bikin rojname dinivîsîne mesela degê Amerîkayê de hevpeyvîneke bû divê têkiliya Rusya û Tirkî jî êdî wek berê nine têkiliya demkî ne stratejîk e ji bo wî qenaeta min divê ev mijarana de merî wek pirsên heyî wekî sê mehberê nenerxîne yanî rewşekî nû û dîmenekî nû li oteyê divê em nîrxandinê xwe li gorî dema nû bikin nêrxandinê xwe rast e li gor dema nû bikin lê divê dema borî jî em ji bîr nekin
Divê em wî jî ji bîr nekin gerek bi eynîka me neynîka me li pêşiya me paşan bikarin behsa tiştên nû bikin. Yani eger wîsane niha Amerîka dixwaze em ê werne wî xalî xala NATOyê de em ê biaxivin lê dixwaze hêdî leşkerê xwe ji wê kêm bike NATOyê li wê biçî bike. Ne ku Amerîka li wê bimîne. Baştır. Eslamın Ha fermo. ekstra. Ha fermo. Eslamın yani mejiye Amerika li ser ev çar devletan dimeşe. Yani tabi garibe otonomi be, garibe federalizm be, ev ne statiko guhertine. Ev şu demokrasiya navxuye. Ektiviya dibêjî rast e viya dibe. Ama temel evkê wan bingehê mejiya wan bi qelsbûyîna İran û Rusya dimeşe. Yani em bêjin mesela lêxistina hevlêr jî gele em bi vî çavê mezekin. Yani İran û Rusya li wêrê xort dibin, ele piştî referandumê heştî şavî xurttir bû. Daha xurttir bû. Seyda cenabê te ew ê diçopîne. Tekiliya Yekîtiya Ewropa û Rusya ne wekî sê mehberê bû. Anka ew tekiliya hatiye asta qutbûyînê. Rusya dibe wer biçe dibe em ê tekiliyê xwe bi wan re qut bikin. Sebep çi ye? Sebep îdara nû ya Amerîkayê. İdara nû ya Amerîkayê wexta hat ser hukm Ewropî jî jê hêz girtin, jê quwetek girtin. Dema Trump de xwe bê hêz didîtin, bê quwet didîtin. Lê anka bi şiklekî din ew yani tekoşîna wanî dewletên mezin nabêna Amerîka û Rusyayê de nabêna Amerîka û Çînê de bi şiklekî din dimeşe. Lê di mesela rojhilata navîn û statû dayîna Kurda de ez jî gel wê dîtinê me di mesela statû dayîna navxweyî de hemfîkirin. Yani dixwazin wekî Başûrê Kurdistanê li Bakur jî statûyek hebe û zorê bidin Îranê jî hebe. Wele işte tişkî bêjim di bihara umrê xwe de em tiştekî wer bibînin li her perçê Kurdistanê federasyon statûyek me hebe xêra Xwedeyî belkî nifşê piştî me karibin bi şiklekî bidomînin. Keken wer gotina te hebe em gotinekî te tune be em derbasî xala din bin. Keken wer. Dengê xwe vekide. Dengê te nayê. Keken wer. Dengê xwe girtiye. Tamam. Ah. Ez ê tiştek ilave bikim ev mesele ew ki demokrat û komariyan de ana wek em zanin yani demokrat û komarî yani bêjin Amerîka'da ewkin yani cuda difikirin yani pir cuda difikirin. Ana dema ewkê dema Trumpê bi rastî pir xirab bû yani ji bo hemû dünya xirab bû. Yani ji bo yani bilî Tirkiya em bêjin Rusya û çend devletên din tekiliya Trump û îdareya nû ya Amerîkayê û dünya siyasetê dünya diplomasiyê dünya pir xirab meşan. Ana serî ev pir tişt tehrîb bûn ji bo rastkirina eviya jî dem lazim e. Yani carkî de em bêjin ama sibê Joe Biden rabe bêje wele bila Tirkiya, İran û evkî bila heqê Kurdan bidin, statiya Kurdan nas bikin, eviya nemimkin e. Lê ez daha pozitif dinêrim. Ez dibêjim mesela ew daxuyaniyê gara û çend daxuyaniyên din wekî te ji gor Rusya ewkê re dûr bûye belkî prosesê ewkê dest pê kiriye qet qutbûnê em bêjin li ewkê Yekîtiya Ewropayê falan avana jî hemû girêdayî hevdûne. Mesela gara de belkî em biaxivin ev daxuyanî ewkî pir balkêş bû yê Amerîka. Em ê li wir bipeyvin. Aynen. Lê Joe Biden, îdareya Joe Biden demokrat rejimekî olî naxwazin. Lê em dinêrin Tirkiya aynî ver be ew diçe rejimê İranê. Yani hêdî nêzên rejimê İranê dib. Yani Joe Biden û demokrat evana naxwazin û dixwazin Tirkiyeyê ew bê guhertin.
ev rejima nuku Erdoğan çekiriye. Yani Erdoğan bi serê xwe li Tirkiye rejimek çekiriye. Mesela dom temaşa kir çuya cenazeye yekî tirmê wî digre li ser kifta xwe kiye pişte dibêje alimekî em bêjin hadis nivîse nizanim fiqih nivîse nas nakim em kes nas nake ama ji bo wî pir giring e. Yani mejiyê wan îşmendiyê wan wîsaye ev jî dünya zane yani Amerika daha baştır zane dema Trump ew bû yani ticaret siyaset bi tamamî ticaret siyaset mervekî ew bû müteahhit bû her tişt wekî ticaret al ver yani dema pir xirab dünya derbas kir û ji bo dünya jî Amerika aktorekî pir mühim e yani dengeyek ew ke stratejîk e û ji bo me Kurdan jî tabi ev meseleyên ew ke yani fire he yani diplomasiya Kurdan Kurd Mijarê anka mijarekî me girêdayî vê heye em ê wiya jî binirxînin piştî êrişa Hewlêrê yê terorîstî û hemwelatiyek mir heft kes birîndar bû bawer dikim we jî şopand di çapemeniyê de behsa wê hat kirin gotin papayê serdana xwe ya Iraqê Hewlêrê betal bike Yedure nûnerê Herêma Kurdistanê ya İtalyayê Rêzan Hema Salih Axa daxuyaniyekî da got ev serdana betal nabe papayê di heftê mehê de ew ê ziyareta Hewlêrê bike berî wî ew ê biçe Iraqê dûr de ew ne gelo li gorî cenabê te ez ji vê mijarê ji Kek Seyda bipirsim. Kek Seyda li gorî cenabê te serdana papa ya Iraqê Hewlêrê ew ê çi guhertin li herêmê bike tu çawa şîrove dike vê meseleyê Ya ji bo Xristiyanan tişkî baş e û ji bo Kurdan jî tişkî baş e ev ê yani propaganda wan be ev ê bibîne ev ê qedir qîmet bistîne zanî yani ji bo wî baş e ez dibêjim baş zêde nana baş mirov ez ji Kek Mîrza dest pê bikim wê çayê Kek Mîrza cenabê te serdana papa ya Iraqê ya bi taybetî jî Hewlêrê Rêzdar Serok Barzanî û Serokê Herêma Kurdistanê wan ev dîtinek çêkî serdana papa tê çi watê û ji bo çi ew propaganda hat kirin ev serdanayê betal bibe wê serdanê bi ew ê girêdan rabûn gotin ji bo papa nê Kurdistanê heştî şabî yek ji sedema wê êrişê jî ew e cenabê çawa şîrove dike Kek Mîrza belê wekî te jî behs kir duî ewkî de wisa gotin hedefekî vî jî armancekî vî êrişî jî hatina papaya lê papa nedata direk Kurdistanê papa çû Bexdayê diçû Şiya didî diçû nizam kî didî Sedr didî filan didî bêvan didî paşê dihata Kurdistanê yani ew gotin bi serê xwe tim manekî wî tune bû lê dixwastin jê tiştekî derxin nebû peywendiyên Herêma Kurdistanê û ê Roma Papa nûnîne peywendî wan kevne zû de hev dibin dibînin û peywendî wan heye diçin tên ji bo Kurdistanê mana wî ev e Kurdistan herêmekî ku gavaberê jî behs kirin Enver behs kir ku demokrat e vekir ye ji hemî zimana re ji hemî ola re di rojhilata navînê de nimûnekî belkî wisa li Ewropa jî tune ku di wî ewkî de bi hev re dikarin bijîn di wî statûyê de dikarin bi hev re bijîn ewkekî wisa ne serdana papa bo wê derê yek wî alî ji bo cîhana demokrat cîhana ku Kurdan naz nakin belkî bibe pêngavekî dibe pêngavekî ku Kurda ji wî alîvan naz bikin ji bo wî gelek baş e a dudiya dê papa biçe di meydanekî futbolê de bi xristiyana re belkî bi xristiyan tenê biçin wê yani ciyê 100,000 kes ye ew ê
5,000 kes ya 10,000 kes biçin lüve papa gudari bikin. Dvi rewşa koronayı da 5,000 jî biçin gudari bikin. Elbette Sunni jî biçin, Kurd jî biçin, nizam kî jî biçin. Ew kekî gelek baş e. O asise ya li hember vî êrişî jî peyamekî rind e. Ji bo Herêma Kurdistanê ku bêjin hûn çi qasa ew bikin Kurd dostê me ne, Kurd mervê me ne, Kurd demokrat in, Kurd wiha ne, nimûne ne, em ê dîsa jî biçin wana ziyaret bikin. Ji bo wî jî serdana Papa gelek giring e û li wê gelek aliyên sivîl ji bo hatina Papa derketin îmza konkirin. Heta niha dibêjin biqasî ku min ji çapemeniyê dît 4,500 hat îmza komkirine ku dixwazin Papa li wê bin. Li wê be. Evî jî Kurda dikin ne ku bêje Xristiyan û kesên din û filan û bêvan. Saziyê wan ê sivîl wan tişta xort dikin. Ji bo jî ji bo propagandayê ji bo nîşankirina demokrasiya li Kurdistanê ku lê binêrin dewletên wî welatî dagirtine İran e, Iraq e, Tirkiye ku nailin Kurd ya jî Alewî cemeviyê xwe bikin. Lê ewana ji bo hemî olî îmkana didin îmkana vedikin. Ji bo jî gelek giring e û hêvî dikim biçe. Başekek mîzekek Enver tê çi bêje divê mijalê de? Bi rastî wek em zanin li Herêma Kurdistanê di navbera ol û mehzaban de qet cudayî tune yanî hişmendiyeke pir demokrat hatiye avakirin. Ez dibêjim eviya bala dinya jî dikişîne. Yani tabii meheqeq ew kek Mirza got têkiliyên navbera ewkî Papa û Herêma Kurdistanê pir berê ye, berê jî hatiye Herêma Kurdistanê. Lê yani berê jî Papa çend car ew kiribû, yani bang kiribû ji ber ku Xristiyanên Iraqê bên parastin. Ez dibêjim Xristiyanên Iraqê herî zêde, herî baş li Herêma Kurdistanê tên parastin. Li Herêma Kurdistanê ev demên dawî de em dizanin yani rewşa Iraqê Baxdayê yani qet ne baş e yani. Yani ne hikûmet e, ne îdare ye, ne aborî, ne tendurustî, ne perwerde yani her tiş pir xirab û ber bi xirabiyê diçe krîzekî ewkê ye siyasî heye. Mesela navbera wan û Herêma Kurdistanê de jî yani pir xeylî wext e gelek wext e problem em zanin heye yani heyet diçin Baxda tên ne mûçeyên karmendan didin ne em bêjin aliyê din hem aliyê aborî hem aliyê siyasî de yani her tim astengî derdixin û di nav wan de kesên ku em bêjin pêşmerge wek hêzekî eskerî qabûl nakin heye di nav wan de aliyek xurt dibêjin em nûçeyên karmendan nedin em petrolê wan destê wan bigirin yani hişmendiyekî xirab di nav hikûmetê Baxdayê pir xurt e li hemberê Herêma Kurdistanê û em zanin protesto hene aliyekî din de li Baxdayê tenê ne li Baxdayê her derî ewkê Iraqê li hemberê hikûmetê û meseleyê wan tabî pir kûrin yani eviya meseleyekî dirêj e em aliyê Sunnî aliyê ew Daeş navber de ye zorê dide ewkê hikûmetê her ro li ser Kerkûkê planê Daişê roj bi roj zêde dibe hêzê Daeş roj bi roj hêzê xwe jî ew dike zêdetir dike û tenekî derê Herêma Kurdistanê ma vê evreyî û cihê ku em bêjin bawerî û olê din bikarin bi hev re bijîn xwe îfade bikin. Herêma Kurdistanê meheqeq Baxda Papa xwestiye Herêma Kurdistanê jî ziyaret bike. Tabî mirov dikare ew êrişê dawî pir alî ye yani wek min got yani nav de ev jî heye yani em îtibara Herêma Kurdistanê em Herêma Kurdistanê jî wekî cihê ewkê nîşan bidin yani cihê ku nav de pêvçûn heye wekî aliyê dinyê Iraqê ye nîşan bidin eviya ji xwe êrişê ew bû yani xirabkirina statû û aramiya Herêma Kurdistanê bû
وقتا کو آرامی تو نبه ام بیجن پیوچون بومبا کرن ورن ناو هدلری و باجان دنیای ارم کردستانی محقق بغداد پاپا دی اوکی خوب بطال بکرنا yani li gorê mantiqê wan papa ziyareta xwe ser ledana xwe dê betal bikirina lê evkê papa daxuyanî dan gotin me ziyaret betal nekiriye lê tiştek xwest ban kir got yani papa bixwe got em bi Iraqê yani ew gelên wî herêmê em dixwazin bila me biparêzin yani ev ya jî mühim bû û em zanin yani Herêma Kurdistanê Ali arami û asayî de asayişê de û atiye asteke pir profesyonel û mühim û Bexda dikare bi rehetî ziyareta xwe bike lê rîsk çawa tune miheqeq rîsk heye yani rîsk heye ku hêrîş bibe em bêjin em Daîş zanin yani nefret dikin di Xristiyanan re nefret dikin em bêjin şeîre nefret dikin en zêde rûyê erdî de ji Kurdan re nefret dikin en zêde rûyê erdî de ji Kurdan re nefret dikin ji ber ku em bêjin aramî Herêma Kurdistan em bêjin hikûmeta Herêma Kurdistan zayıf bibe çi destê wan re tên dikin û ev ziyaret ez hêvî dikim bi atmosferekî baş te derbas bibe piştî wî zî dê ew bibe yani îtibara evkê Herêma Kurdistanê ew bibe yani hin zêde bibe باشه keken wer gelek rakam bidim ser viya dibêje 1.5 milyon insan yani Hristiyan li evkê hebû li Iraqê hebû nuka 400,000 maye zanî pirkên bûne û zêdeyî wan jî çûne reviyanê evkê Kurdistana Başûr yani ev jî tiştekî pir giring e ew yek ji sedema mirov kare bêje ku hatina papa qîmetekî dide ev bibên ew bîsekberê kek seyda got nêzî milyonekî Xristiyan li wir ji bo wî diçe lê qîmetekî din jî dide Başûrê Kurdistanê ji alî pir olî ji alî demokrasiyê ji alî ew ê nîşana wê ye ji bo wê yekê qîmetekî didin wan û ya min betal nebûyîna wê serdanê jî ji bo Kurda serkeftinekî hatina papayê ew ê rewşa pozisyona Kurda di raya navneteweyî de xurtir bike wexta me pir derbas qasekî ez zanim kek sirac qasekî ez zanim mesela Kurd nikare erdê Xristiyanan bikire zanî bokî wan nerevînin bokî wan ek nekin mağdur nekin yani Kurd li Kurdistana Başûr Kurdan nikare erdên evkê bikire erdên Xristiyanan bikire tecrüba Türkiye heye ji wê tecrüba Türkiye naxwazin li wir vê tecrübê dubare bikin em hatin mijara me ya din mesela êrişa Gareyê em ê ser encamên wê bisekinin hûn jî we ji nêz de şopand gelek cara dewleta Tirkî êrişî Kurdistanê dikir êrişî her çarperçeyê Kurdistanê dikir êrişî Başûr dikir êrişî Rojavayê Kurdistanê dikir ji bo wan sînor tune bû lê ev êrişa Garayê vê carê naşibe êrişê din yani wexta mirov li siyasetê mêze dike dişopîne ew ê were bîrawe berî vê êrişê Rêzdar Erdogan got li bendê bisekinin ez ê mizginiyekê bidim we di demekî nêz de ez ê mizginiyekê bidim we lê taliye de encamên wekû plankirî û ew mizginiya wan neçû serî ez bixwe zatî li Rojavayê Kurdistanê siyaseta wanî dagirkerî didome sedî çel kilometre derbasî nav axa Başûrê Kurdistanê bûne mirov wana giş zane lê vê carê ev êrişa bû sebeba muhalefeta navxweyî bû sedema qirîza navwan bixwe jî yani
ew wer bîra we wexta roja ew êrişa çêbû Sefereta Amerîka daxuyaniyekî da got heger ev êriş ji alî PKK hatibe kirin heger bû krîzekî Wezîrê Derveyê Tirkî û yê Amerîkayê her çiqas gotin me vê meseleyê nav xwe de çareser kiriye lê siyaseta navxweyî de bû krîzekî anka mezin û bi hev ketine ev jî diyar dibe ev hikûmeta her çiqas ew be ketî krîzekî mezin ji alî aborî ketî krîzekî mezin ji alî rêveberiyê ketî krîzekî mezin bi vê yekê dixwaze em bibên mesela êrişê Kurdistanê bike û bi va êrişana dixwaze mehelefeta hundirîn ya navxweyî bidewîsîne naxwaze kes behsa aboriyê bike naxwaze kes behsa rêjeya piştgiriya wan bike ittifaqa cumhur di rewşekî pir xerab de ye û ew awan ketiye yanî wer piştgirî ketiye ev êrişa bi awayekî êrişekî mirov kare bêje pir alî ye û divê mirovinkî sebê sohbetê bike ez ji kek Enwer dest pê bikim Enwer tu vê êrişê çawa şîrove dike dingê xwe vekê kek Enwer Tamam. Ji ber ku mala ew ke mêvan diçin tên ez naxwazim wexta ku hevalên din daxifin bila deng wer ez dengê xwe ji ber wî digirim ez taxmin dikim kek Mîrza jî ji ber wî dengê xwe digire Cana av dixwin naxwazin şira devê min were we Erê û ana ew mesele gara bû ji xwe ew operasyon û ew mijar pir girîng e û ji ber ku hin tişt derkevin holê yan jî derketin holê ji ber wî jî pir girîng bû ana wek te serî de jî got roja çarşemê Serokkomarê Tirkiye Erdogan ana dema berê me ew me birêz Erdogan gotiye pir rexna hatiye ana me mêze kir li ser YouTubeê çi kek Enwer divê meselê de divê em niha em televîzyonekin erê min ji ku ez wî izah dikim aliyerê divê em rehet bin em kanin ji her kesî re ev awa nezaketê em ji her kesî rêzdar û divê evê de tu kompleksa me jî tune ye û divê ez bixwe divê meselê de rehetim yanî em yan rexnê çi ew ê bêjin di dîplomasiyê de di siyasetê de ji berê te bijî wexta tu diçi rehet be yanî tu çawa dixwazî wer hîtab Nana rexna hatiye li ser ew ki YouTubeê heval gotiye çima birêz Erdogan gotiye yanî wek te jî got yanî wek ji bo nezaketê yanî mesela heval gotiye tu çima nabêjî ew diktator dibêjî yanî em nikarin zimanekî wisa bikarbînin yanî ji ber ku em rojnamegerin hani em ew ki aliyekî siyasî bin ew bin falan ew yan jî ne em Diyarbekirî em derva bin em dîsa karin bi rehetî bêjin lê cihê me dizanin ew kême yanî em mecbûr em dîqat dikin yani wî jî gerekî mefhem bikin erê û got ev ya jî yanî ez îfade bikim yani ji ber çi me gotiye tu şîrova xwe dike em te gudarî erê û ew ke yani Erdogan ev axaftinê xwe nekir yani ev axaftin jî derket holê ku ev bû yani ev operasyona ew bû gara bû ew sêzde kesên ku nesax hatin dîtin û teslimê ya dibe ku Tirkiye girtiye dibe ku hatine teslim kirin lê dil nexest tabî ev însan bimirin yani mirin tiştekî xirab e em naxwazin yani ne ev şer hebe ne kes bila bimire lê ji bo rizgarkirina ev însanan jî metod rê ne ev bû yani ev rê dinya de dewletek ev rê kar nîne nayne yani rêyekî bi tehlûke ye lê li hemberê me jî ew ke ye dewleteke pir cuda ye yani dewleta Tirkiya em Osmanliyê bigirin heta nuha yani karaktera wî müsaît e ev tişta bike yani
mesela dibe ku Amerika neke, Amerika carna ji bo yek askerê xwe ew dike. Yani çi diplomasî dike, çi ew dike. Lê dewleta Tirkiye tenezzül nekir ji bo ev insanan em bêjin rêxistinên sivîl bikar bîne. Yani metodên pir cuda hene. Pir cî dinya de jî ev metod hatine bikaranîn ji bo rizgarkirina kesên ku bi dil hatine girtin. Yan jî em rehîne bêjin. Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan li gorê mantıqa xwe, li gorê karaktera xwe metodek karanî, operasyona gara dest pê kir û daxwaza wî yan jî heviya wî ev bû ku ev insan bi sax bila werin rizgarkirin û ev jî roja çerşemê mizginiyek bide û bêje me ev insan me operasyonek çêkiriye, ev insan sax hatine girtin. Eviya jî ji bo em bêjin berdewamiya ewka xwe, desthilatdariya xwe yan jî pir kes dibêjin ji ber ku dengê xwe zêde bike. Çünkü anket tên çêkirin her roj dengê wî û ewkî ortaxê wî şirîkê wî MHP pir kêm bûye. Ji ber wî jî dibêjin ev plan kiriye bi Hulusî Akar re û beriya eviya jî Hulusî Akar em dizanın çûbû Iraq hatibû Herêma Kurdistanê. Ez texmîn dikim ji ber ku em bêjin pêşmerge jî hikûmeta Herêma Kurdistanê jî bibe perçeyekê ev operasyonê diplomasî kir. Yani hin halî wisa dibêjin û dibêjin nikariye yani Hulusî Akar nikariye Herêma Kurdistanê ew bike û îkna bike ku bila nava ew operasyonê de cî bigire. Tabii demê operasyonê de çend tişt hatin gotin, çend tişt nexweş hatin gotin. Hin çapemeniyên de gotin pêşmerge jî em bêjin ew kiriye. Yani ew Yani tabii eviya derket olê pişre em bêjin PKK jî bi resmî ew kir yani mecbûr ma daxuyanî da got em tişkî wisa nabêjin. Lê çapemeniya hin çapemeniyên ne hemû nêzê PKK jî eviya gotin hikûmeta Herêma Kurdistanê jî daxuyanî kir. Yani ji ber ku birakujî nebe yani ev mesele jî pir giring e. Ji ber ku em bêjin Kurd yekîtiya Kurdan ava bibe, Kurd qarişê Kurdan nedin. Yani Herêma Kurdistanê pir ew dike. Yani hewldanê wan pir zêde ne em bêjin xebatê wan. Eviya jî dîsa nîşanekî ana alê diplomasî de ti ewkekî ti em bêjin statûyekî te heye tu wekî dewletê tev digerî yekî em bêjin Herêma Kurdistan hikûmeta Herêma Kurdistanê mecbûr e diplomasî bike serokî were Tirkiye here cihekî din yan jî em bêjin wezîrên dewletên din werin wan ziyaret bikin têkiliyên aborî yan jî têkiliyên siyasî çêbe. Tabii eviya jî meseleyekî din e. Lê gara da çi bû? Hêla jî îşev jî daxivin çapemeniya Tirkiye. Bi taybetî piştî gara ez tirsiyam. Mi got yani ev kuştina ev kesan piştî ev kuştina ev kesan ez tirsiyam. Çünkü mi got hani dibe ku ev atmosferek çekin heyfa ev insanan yani ji ber ku ser neketine yani nikarine ev insan bi sax rizgar bikin hemû Kurd nîşan bidin û her aliyê Rojavayê Tirkiye'de ji Kurdan re êriş bikin em bêjin ji xwe çend dezgehên hindik yên Kurdan mayîne fealiyet dikin avana jî bigirin. Süleyman Soylu yani wezîrê navxeyiyê Tirkiye hêla jî ji bo eviya hevdana wî heye ku atmosferekî wisa çeke. Yani ana hikûmetê AKP û bi taybetî bêjiyê Süleyman Soylu wisa difikire. Dibêje ku em lêxin em Kurdan nîşan bidin yani cudayî em bikin li ser wî em siyaseta xwe înşa bikin. Ev mêjiya Süleyman Soylu û Devlet Bahçeli bûye xwedê ew kî iktidarê komple yani ez wisa difikirim ji ber wî hêla jî dixwazin atmosferekî wisa çêkin. Lê heta ana axirê ew nebûye yani atmosferekî wisa çê nebûye bi taybetî ew jî mühim e. Ev operasyon ne serkeftiye yani derbakî mezin xwariye hem artêşa Tirkiye hem istihbarata Tirkiye û hem jî hikûmeta Tirkiye
itibara wan jî pir ketiye ji ber ku ji nû ve itibar bigirin dîsa çi dikin Kurd hedef nîşan didin. Dibe em bilêxin tu Kurdan em zirar bidin Kurdan em bi hemberê Kurdan atmosferekî çêkin em ev neserkeftina xwe ew bikin yanî rast bikin. û aliyê din jî muhalefetê Tirkiye û Kemal Kılıçdaroğlu heye ew jî yanî hikûmet kînga bixwaze em bêjin xwe mezin bike yan jî îtibara xwe rast bike Kemal Kılıçdaroğlu malzemeyekî ew ke hazir e tînin hedefê ew dikin yanî mesela gotinê ku em dawî de kek Enver anka em devleta Tirkiye ve heşmendiya wî nas dikin. Devleta Tirkiye her siyasetekî li Kurdistanê êrişkar dimeşîne, her naxwaze Kurd xwedî statû bi em wê heşmendiyê nas dikin. Lê divê ji aliyê din jî êdî wexta wî hatiye divê PKK jî ev tarza xwe ye siyasetê bigerîne. Na em hemû zanin ku êdî şerê çekdarî li Bakurê Kurdistanê zerarê dide milletê Kurd. Zerarê dide vê tekoşînê. Bifikirin îro li Tirkiye bi hezaran siyasetmedarên sivîl li hundirin. Hecet çi ye? Hecet mesela ev bûyera nayê. Divê êdî meriv destê siyaseta sivîl, destê siyaseta demokratîk, destê siyaseta legal xurtir bike. Niha tu li terka welatê xwe kiriye, tu çûyê li Başûrê Kurdistanê dimîne, dev ji şerê çekdarî bide û ev jî divê bê qeyd û şert yani bêjin ne hewceyî li benda devleta Tirkiye bisekine ne hewceyî biraj alî gere bibêje ez şer demekî radwestînim û dev ji vê şerî vede ya jî ev şer ew ê rê li ber gelek tişta bigire. Cenabê tek ava digo plana wezîrê hundirîn heye dixwaze Kurd û Tirka berra hevde dixwaze qetliyamek bike. Ev dewlet kînga ihtiyacek wan hebe kanin tişte lê divê ê sernavê Kurda siyasetê dikin yên dibên em hene du tiştî pir dîqat bikin. Statûya di destê xwe de destê kî dibe bira biparêze û gava duyem jî divê destê perça lê dimîne wî evî jî xurtir bike. Niha anka bi hezara siyasetmedar li hundirin û her rojî divê operasyonê de medî nêzî 750 kes hatin girtin. Sebep çi ye? Sebep ev bûyera nayê. Ji bo vê yekê jî encam divê em ji vê encamek derxînin ev êrişa garê tê mana ku divê Kurd siyaseta xwe bi taybetî jî PKK dem li dest dev ji şerê çekdarî berde û bi awayekî rê ji siyaseta sivîl demokrasiyê berde em kek Seyda gudarî bike. Kek Seyda tu çi dibêje di vî meselê de? Ya mesela gara yani raya min meseleyekî giring e. Yani Türkiye dixwaze Seyda kek Türkiye dixwaze helakî rexne dike divê nebêjin gara. Divê navê wî rast bêjin. Ji bo vê yekê eşter hişyariyekî dibin kek bedran me rexne dike. Fermo te gudarî dike. gare bibêjim. Yani bibêjim gare. Garî. Devam bike kek Seyda. He. Yani Türkiye dixwaze hêza evkê Kurdistana Başûr pûç bike, zayıf bike, qas bike. Du dixwaze li ser şingalê evkê Kurdistana Rojava dorpêç bike. Lê bu mesele gele em yekemîn problemên navxwîyî mezekin. Yani mesela piştî referandumê Kurd çilnehu erdên xwe vekişiyan. Hezên navnetevî guherandina statûkoyê nedan. Ji bo yani arîkarî nedan.
hükümete Irak'ı evki pereyi evki nade, pereyi bütçeyi Herem Kürdistan'ı nade. O devletin dagirker jî dixwazin Kurdistana Bajur heza Kurdistana Başur kasbı ve nakokiyan hevler Süleymaniye jî berdewam e. PKK jî bu ideolojiya xwe bu tekiliyan İranê xwe li ser Kurdistana Başur ferz dike. û PKK statiya heremê nas nake, dixwaze bajarên Kurdistanê girêdayî Baxdayê vek kantonan be. Nuka ev probleme me navxwîyî ye. Yani ev probleme navxwîyî rê de li Kurdistana Başur operasyonra vekirî dihêle. Yani devletên dagirker bi rêya bi vî problemen karin operasyona çêkin li ser Kurdistana Başur. Nuka em li derveyê mezekin İran bi evkê piştî referandumê xurt bû û ez baverim evkê yani avêtina ser hevlerê jî hem tamam li ser konsolosa evkê li karargeha Amerîkî xistin ama bi rêyekî mesajdan Tirka jî yani hûn nikarin werin ser şengalê û me ev bikin li verê bixetînin. Yani gele yani Kürt karin çi bikin Kürt yani Kurdên Başûr gele problemên navxwî hal bikin. Yani leşkerê xwe bikin merkezî û yek bikin ev hevcedariyek mezin e ekviya nekin yani Kurdên Bakur jî gele bi tevgerekî Kurdistanî xwe xurt bikin heta xurt nekin ev problem evê berdewam e. Baş kek Seyda. Em derbasî alî kek Mîrza bin lê rica min ji reciyê saetê mêzekir û hele em bawer dikim eger müsaade bidin em ê 10 deqe programa xwe dirêj bikin ya jî divê em Belê. kek Mîrza em te gudarî bikin. Yani ez Seyda ew ê got bîsek berê. gudariya Seyda kir. Gudariya Seyda kir. Digo dixwazim Fermo. berte aliya xeftin şîrovet te vebe. Kek Seyda got belkî sinyalek dan işte şengalê operasyon nekin lê tê gotin îdia heye ku ev operasyona garê tê wateya ku pirava şengalê ye. Dewleta Tirkî pirava dagirkirina şengalê dike. Tu çi dibêje divê meselê de? Yani na pêşî em jewkî dest pê bikin heval baskirin mesela PKK maalesef em dizanin ku PKK hema bêje serenserê Kurdistanê siyasetekî bêyom dike bê usulî dike bê ku Kurda bifikire bê ku statuya Kurda bifikire bê ku berjewendiya Kurda bifikire siyasetekî wisa dike ji bo wî jî ez zêde naxwazim keme navê lê siyaseta wî wisa ne vê Kurd viya bizan biye belay serê Başûr biye belay serê Rojavayê Kurdistanê naile yekîtiya wan pêk were li Bakurê Kurdistanê naile yekîtiya wan pêk were naile kes siyaset dike yani bi tevgerê xwe bi karînê xwe bi nizam çiyê xwe ama rastiyek ye û we jî got hêvî dikin daxwaz dikin nizam çi dikin ku PKK yek alî ama yek alî bira bêje bira dev ji şerber de bêje ez nakim şer nakim tamam tî çi bêje bira bêje werhasıl dewleta Tirkiye dijmine ew ê şerê xwe bidomîne ez gara rin nas dikim ez çûme gara geriya me navê jî gara ye Başûrî jî re dibêjin gara êca kek Osman Aydin gotiye gara nîne gara ye lê Başûrî ji we re dibêjin gara ji bo jî bira kek bedraf aciz neke Başûrî wisa dibêjin werhasıl ez bê geriya me Bernameyê min de xecê jî got gele em bêjin gara.
نه ازانم الوم از شما گریم گاره گریم ور حاصل مجا جیگاره ارن ناست کن باورم که ام بعربه چون نزدیکی جری حتی جوره نزدیکی ساعته کشان اوجا محل دوراوی زفری نکو تکنیکاری درکبی صدام لوی قصره کی چکری بو کو هلیکوپتری خو جور و داتان یسر بو خو پاراستنی لوی به طیاره اپراسیونا گرتنا آنینا رهینا ممکنینه اجا وقتی که مرل دنیای دنیا اپراسیونن و بچل طیاره بچل جتی هر بیجا از چم 13 10 5 5 بزام اوقاتینم مثلا او نبو گوتنا اردوغان اینی او کی آنی بیرامد چند روز پیشیا کوبانه دا اردوغان گو بنره دو سه روشون دا امی کوبانه ببینن چاو بده اینی مینان حتی بیرام 2016 ويا بكبه يا بكبه عندك گویا او بکبه یا او بکبه اینی مینان حتی بیرامن جارا هاجی گو از مزگنی بدم که ایجا مزگنی هاوی چی بو نزانم لی پیک نات و به تیاره جی بوی آواز جی جوی رهینه آنین لدنیا نات یا دیتا سیستم اکسا تنه یعنی دنیا هم دبینن تی گوتن لفیلم های نظام لکویا هم دبینن که دوچه نقطه اپراسیون که هل ده مینان که چه جناب رونه مویت کشینه اینی وسه هل ده دبه ایکو دبه اجا بچل تیاره جت هر الویخه اما مساجی تشتی دم بو و دوی نابینی دیل جی مرکت ها با 6 سال لوینه نمونه هنه که ترکیه گلک جارا چیه مرفی خوش وی آنیه دو مرفا شاندیه آناش دو مرفا شاندنه چونه آنینه قد جنه شر درکت یا نه دنگ درکت یا نه نظام چه بیه ور حاصل لی اردوان لی وندا کرد اردوان دخواست بوی زبط شتاب که بوی او که اگه واناجی بکر با بانیا دی بوی زبط شتاب کرا لی اردوان هر دو آلیا جی فکری گو که بینم جی نینم جی از جی تمیز درکبم از جی سرکفتی درکبم سرکفتی بونایی چه بود؟ گو از مخالفت جاردم بینم باخواه و نابینا کرده مخالفت جی وقتی که بیانه که هف پار درخم نابینا کرده مخالفت جی هف دور بخم اوانا جی دیجه هف دور بکوین یعنی کردن که رای دادن لمتروپول رای دادن جهبی او ایدی ندنوی سیاست اکو یوسا جهبو او جی بسر نکت و نهاجی بیا آگر زمانوی سیاست تاوی و زمانوی هم دیکتاتوریه و هم جی اوتوکراتیکه yani devlet nausad meşine devlet Türkiye usad meşine le vekkek seydaji go kek enverji go ev siyasete praliye elbet mesela şingali hayatı da nah Kurd ev ki hükümet Irak el kirne ku şingali ji PKK temizkin ku PKK ji der ki to hacetek Türkiye namine di ku haralı işte Dvekun şöyle derken az erişe bıraktım. İcazı eriştim. Ne ko? كيك ميرزا Ama beri haşti şabi heye nuka mesela şingali haşti şabi heye çabı. Haşti şabi jbo Kurda mühimnine. Kürt karım haşti şabi ra şer bikin ya bir siyaset et karım jwe der. Ama Türk evet çava. Le Türk le PKK. Na Türk le naxın. Türk agnak Türk bijaş bra PKK jwe der ne ke be. برا او بمینالو کش اوانا بچنوه د PKK جو در که او چاش بو ترکات شتکی نامینه حاجت کی نامینه کو بچنوه در ایش اگه PKK جو در که کو PKK جو در که پیشیا کردا ودبکو برحتی و در جارک دند آوادام بکن PKK نه الا آوادام بکن تفدوی من ورا خلاص کری از وردمینه مینا کو چا اردوغان دوجه او کی چیه او جامعه کو تزه دوی و چیه او کی وکرنگو آیا صوفیا وکرنگو قلچ حقیدر دوی چما وین های من قلچ حقیه عینی وسایه PKK جی وساد بیجه دوی قلچ حقیدر از ور در نای كيك ميرزا وقت ما خلاص بله یعنی پرالیه که پرالیه زدبیم ام هدي او بكن جافال رجي او خصي وقت عمل تقدي تمام بروبلم متنه برتي بلكي اب مجاراتي ساون ببي
نه کرد از دبیجم ام مجرا وکیک سیداجی گو ابدنش گو هدفای پرالی بو لی اردوغان وکی کچال کوبانی بسر نکت لورجی بسر نکت و مخالفتش نکاری بینه باخن خواستن لمجلس امضا درخن تب هفرا امضا کن و کرگابی او جی نبو دولت درواجی به گمان لینهری و اردوغان جی نادی ساد بیجه والا مخاپاندن وک کچاج فتورات گو بنی قاندردی ani jwi rajib beje de beje me xapandin ha qasa wekî de çi beje de encamê de mirov kare bêje bu sedema kuştina pêncî û sê kesan belê şervan tê de kesên sivîl tê de ceyşên Tirkî tê de bûyerekî xemgîn e mirov xemgîniyê dibîne ew jî tê wateya ku divê şer tûj û tundî tul gel berjevendiya milletê Kurd nine dewletên dagirker em zanin ew çi dikin ew siyaseta wan e divê merî li hemberî dewletên dagirker jî tekoşîna xwe bidomîne ev operasyona em ne xerîbî wî ne operasyonên di tarîxa Bakurê Kurdistanê gelek caran me operasyonên vî rengî diye kîjan siyasetmedar derbasî vê riyê bûyî û vê rêbaziyê bi kar aniyê de encamê de her wenda kirine ev rêveberiya jî ew ê wenda bike kek sîraj li dinyayê pêncî salê hay dawiyê kat di herbê nav welatên dinyayê de kes dîtiye ku pêncî heb çil hev jet bi hev re rabin herin lê bixin ew siyaseta dewleta dagirker ji hevalên re jî rica dikim pirs hebin ew pirsana derxînin wexta me xelas û hema em Kurd Kurd bi her pirsekî wir em derxînin pirs hebe derxînin pirs sun hebin em hêdî bernama xwe bixedînin Hatta pirstê ez ê tiştekî bêjim mesela ez li İzmirê dijim li İzmirê dijim mesela İzmir vekberî ser kuça av dalıkandın falan tüne bu yani meşruiyeta evkê jî tune bu bingehê nav xelkê jî tune bu yani ev operasyona pirsek Rêzdar Süleyman Aqoyînê ye sîstema eşîrtiyê feodalîzm bêhêz bû li bazara alişverişê ew alışveriş bi zimanê Tirkiye zimanê Tirkî dimeşe û Kurd bê dewletin gelo em ê çawa karibin Kurdan ji asîmîlasyonê xelas bikin pirsa Rêzdar Süleyman Aqoyîn kek Mîrza hema tu bersîvê bidê belê kengê Kurd bi xwe biryar dan bihêz dan û bi xwe bawer kirin ku di mala xwe da bi Tirkî neaxivin bi zarê xwe re bi Tirkî neaxivin li bazarê ji mewîjê re bêjin mewîj ji tiriyê re bêjin tirî û wextê destînin jî ku Kurdî xeber dan ew ê ji wî asîmîlasyonê xilas bin eger ne ev dewleta her rê nade tiştekî baş keke wertukane ji bo asîmîlasyonê pirsa Rêzdar Süleyman Aqoyîn tişkî bêje ya bes Yani ziman kinga bibe zimanê bazarê em bêjin bingehê bibe zimanê bazarê û perwerdeyê ziman xelas dibe. Lê mixabin em zimanê me êdî zimanê bazarê nine ez ji bo Bakurê Kurdistanê dibêjim û zimanê perwerdeyî jî nine û li çapemeniyê de pir kem cî digire û li ser wana lazim e em bifikirin û awana em pêş bibin û tabî ji bo ziman jî ji bo astenkirina asîmîlasyonê jî statûyekî siyasî jî lazim e wî alî de kêmaniyê me hene hem gelê me siste wî alî de hem siyasetê yani ez ji bo hemû partiyan tabî nabêjim siyaset jî lazim e zimanê xwe bike zimanê Kurdî yani gel ku tu ji bo Kurdan ji bo mafê Kurdan tu tekoşîn didî lazim e tu ji bo yani ewilî tu zimanê wan baxivî çünkü mesele problema en mezin ziman e ziman çû ji xwe em dubare nekin ne gel dimîne ne çand dimîne ne karakter dimîne baş pirsa din havalên rejî pirsa duyem Rêzdar Reşîd Azara
ku dijmin bi hevre êrişî Başûrê Kurdistanê dikin, çima em Kurd bi hevre beşê xwe başûr naparêzin, gelo yên başûr naparêzin, mirov dikane bêje ew welatparêzin. Reşîtê ez û pirsekî ji kî pirsî bêje ez yani em dikarin cevap bidin. Problem tune. na pirsê kek Seyda tu te pirsê fehm kir vê pirsê. Tu karê tiştek Yani gele em biparêzin problema me yê mezin li Kurdistana Bakur em hêzinin. Yani evê hêzên Kurdistanî rastî wek leşkerên evkê generalên bê leşkerin yani em hêzinin. Ek em hêz bana me hember derketin ama evekî hember dernakevin baş nakin. Gele hember derketin. Ez dikarim ser tiştek bêjim. belê tê bêjî deqakî kek Mîrza Rêzdar Reşîtê ez ra dibe em wexta neparêzin mesela bibe li başûriya bimîne gelo ew mirov kane bêje ew welat parêzin gotina wî net hat xwendin anka serrast bû yani wexta başûr em nikanibin biparêjin gelo yên başûrî neparêzin mirov kane bêje ew ne welat parêzin fermo em tev gudarî bikin kek Mîrza. Ez bawer dikim li Bakurê Kurdistanê jî û çar aliyên Kurdistanê jî partî û rêxistinên Kurdistanî em behsa yekî nakin, behsa pekê nakin, êdina dikin ewana ji mijara nav xwe zêdetir mijar û parastina Başûrê Kurdistanê dikin. Herim binêrin li malperê wan, li rojnamê wan, li siyaseta wan, li mitîngê wan, li konferansê wan binêrin hemî ji seda heştî ji bo Başûrê. Em carna bixwe xerrefne dikin ya em dibêjin me gelo ew qesa ji bo Bakur jî ku em xwe siyasetê Bakuren me ji bo xwe bikire belkî em niha li derekî din bûn. Ji bo wî jî wê meselê de siyaseta Bakuriya siyaseta herî rast û herî realîst e çima niha ew siyaseta ku ew dimeşînin wexta refleksa wanî ji bo parastina Başûrê Kurdistan ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê hewqas Kurd bi di bernameya xwe em ser wan çê dikin partiyên me daxuyanî didin wê mijarê aktuel dikin çi ye em dibên vira destkeftina me ye em wekî çavê xwe vira biparêzin serkeftina vir derî hemû Kurdistanê ve dike. Seda set rastî em wisa dibêjin û wisa jî tev digerin. Ne ku em naparêzin îca Birêz Reşît Azar û vî pirsî çawa dervistiya jî nizanim. Kek Enver tişkî dixwaze bêje em derbasî pirsa Kek Mîrza go kek Mîrza. pirsekî din hebe havareyên re jî pirsekî Rêzdar me Fahrî Qaya pirsekî wî heye ziman ji siyasetê ne cuda ye ziman bi projeyên siyasî didome çend qurum û wexfên Kurda heye li ser xala ziman jî tev de cuda ne gelo asengî çi ye kek Mîrza em te gudarî Baş ez dikarim bersiva wî bidim ez dibêjim tu astengî tune yani tu sebebê wî tune tu sebebê wî tune îca herkes dibêje bira koska min li wê be duyê min ji ba min bikişe ez xera lalî bim û bi serê xwe bimeşim eger na wek ehlaqî wek siyasî û wek bername tu ew tune tu cudayî tune lê ku wisa dikin yani mesela ez nimunekî bidim tora ziman di nav platforma zimanê Kurdî dabû piştî demekî jê qetiya çû ka bêje çima jê qetiya sebeb çi ye ka sebeb û îro jî em hatine na her du bi hevra bernameyekî wisa dest pê kirine ku heya heta niha di siyaseta Bakurê Kurdistanê de projeyekî wisa nav netewî dest pê nekiriye. Niha belkî pirsa Rêzdar Fahrî Qaya di cî de ye
ew rastî realîteyê tucarî pirsa ziman siyasetê cuda nine. Yani rizgariya milletan statû bi destxistina milletan bi siyasetê dibe, siyaset pêşekitiyê dike. Lê xala ziman dezgehên cuda jî wexta hebe di xala ziman karibe bi xalekî müşterek îro dezgeha siyasetê li Bakurê Kurdistanê di wê hewildanê de ye û di xalekî ku cara yekemîn e mirov kane 35 çend salên vê taliyê bê di vê xalê de Kurdan li hev kirine ew jî serkeftineke bi qeneta mijalî siyasetê jî. Heger ev proja di mesela ziman de karibin vê projê bi ser kevin gelek cara Rêzer Fexrî Qaya behsa siyasetê û divê mesela bê îtiyatiya sivîl dike. Bîstek berê min wexta kek Enwer pirsî kek Enwer got min ji we pirsî gelo heger bi milyonan îmze top piştî wî gavên çi were avêtin di eslê xwe de dûr de jî gengeşiya ew ê dest pê dike, gengeşiya siyaseta bê îtiyatiya sivîl dest pê dike, projê din dikeve jiyanê, mirov karî wiya bêje. Pirsa din pirsekev derxînin pêş hevalên rejî. Vay Rêzdar Silêmana xwe pirsekî din pirsî. Asimilasyon sûçe gelo partiyên Kurdistanê nikarin bi yek destî heqê xwe bibin dadgehên navnetewî hûn çi difikirin? Rêzdar Silêmana xwe pirsekî we pirsiye û bi qeneta min tiştê ku kek Silêman pirsa wî dicî de ye û ev pirs biya min girêdayê encamên vê kampanyayê ye. Eger Kurd li Bakurê Kurdistanê bi serkeftî vê kampanyayê bi rê ve bibin ew ê rê ji wan vebe li Yekîtiya Netewa li Yekîtiya Ewropa dadgeha yê Ewropa vê meselê bibe wir û dûr de ev di ser vê mijarê bi awayekî rawestin. Ew jî erkekî vê platforma zimanê Kurdî ye, erkekî vê kampanyayê ye, ev bi ser keve ez qeneta me ew pirsa kek Silêman bersîva wî were dayîn dûr de. Yani divê bikin jî yani Kurd. Tiştekî hûn bêjin tu nebe em derbas bin. Na tiştekî din tune divê Kurd wî ew tapiya xwe çûne ku wî siyasetê bikin biçin Yekîtiya Ewropa, biçin Yekîtiya Dewleta, biçin mafê mirova, biçin UNESCO, biçin hema li ku divê biçin li deriyê wan bixin bêjin ava li vir ava em dixwazin wiha be. Niha ême êdî sê sala 21 de divê êdî Kurd rêbaza xwe siyasetê jî bigerin. Ez yani bixwe ev tekoşîna legal sivîl demokratîk tekoşîna bê îtiyatiya sivîl divê Kurd derxînin pêş bi taybetî jî li Bakurê Kurdistanê ev tişta lezgîniyek dixwaze dibe em viya derbasî jiyanê bikin. Pirsina mayê hediyê vay em bernama xwe dixedînin bi her yekî we bi gotina kek Seyda bi deqakî û kanin gotinê xwe İtalyê bêjin em bernama xwe bixedin. Kek Seyda em tişte dest pê bike. Yani daxakine ez tene dibêjim ev kampanya serkeftî be pir rêyên baş ji ber evkê ji ber hêzên siyasî ve dibe, Kurdistanî ve dibe yani. Baş kek Mirza gotina xwe İtalyê. Belê Seyda got bi serkeftina vî nêzîkbûna niha dezgehên saziyên sivîl hatine bihev û sibê jî neh partiyên siyasî jî dê ji bo wî piştgirî bidin yani tê wî manayê ku tev bihev rane pêşiya hevkariyê vedbe, pêşiya hevkariya giştî vedbe em hêvî dikin ku ew pêşve biçe û bikeve xalên din jî, şavên din jî û her wiha spasî bîneran dikim ku ava 2 saet û nizam çiqasaya bi me ra 2 saet û çarêkeke û spasê we dikim ku we min jî divir de ceriband
كجوی پیدا از بکربن دی گلک برحتی در کم برنامه از بخوا باورم این گلک سپاس و سیدا دو برنامه خوا سیدا چای ددام میوان خوا توجی چای ددی یا نه باش سرسرا سرساوال چای بدم و بکن و گوتنی تی تالیه گداری بکن تو خورته کی جیر تالیه گوتن Estağfurullah. فرمو کک انور Yani ev kampanya ez evî bikim bigîje serî û bi tenya em bêjin îlankirin nebese lazim e ewilî gelê me yani însanê me ew bikin piştgirî bidin yani hem piştgiriya fîzîkî û hem piştgiriya em bêjin li ser înternetê ana em Kurd em înternet baş kartînin Facebook dibe Twitter dibe em li ser înternetê em dixwazin ki dengê xwe bilind bikin bigîjin û ji bo ev kampanya jî lazim e em dengê xwe zêde derxin em agahî bidin hevdû em hevdû teşvîk bikin ku zêde îmza were berhevkirin û wekî min got îmza hat berhevkirin me xebat kir em çûn ser masê ji em Kurd her tim em dibêjin yani em jîrin em jî hatin aliyê şerê de xebatê de lê mase jî mühîm e yani lazim e em derdê xwe em baş îzah bikin û em îkna bikin yani em heqlî ne yani ev heqê me ye heqê me hatiye xezbkirin wek hevalek pirs jî kiribû ev sûcê mirovayî ye sûcekî mezin e asimilasyon û wek kekê Mîrza jî got em saziyên navdewletî jî em gere em kar bînin yani destê me de ev îmza û em heqê xwe em bixwazin yani gere em şerm nekin yani gerek devleta Tirkiye şerm bike yani ew qa însan heye ti hêla jî ev sed sal de te heqê zimanê wan ti nadî yani em statû berin heqê zimanê wan bernadî û nava wî de jî nava em bêjin zimanê Kurdî de jî zaraveya zazakî lehçeya ew kê parçeyekî zazakî û ji xwe rewşa wî pir xirab e ber bi tunebûnê diçe yani eviya pir şermekî mezin e yani ji bo hemû dünya şerm e û en zêde ji bo me Kurdan jî şerm e û Kurdên zaza tenê Bakurê Kurdistanê de dijîn ew jî ji bo wan rîskekî mezin e parçeya en zeîf jî Bakurê Kurdistanê ye li gorî parçeyên din û ez dibêjim înşallah em mêvî dikin ev kampanya bi ser bikeve bi saya me yani em hevdû dest bidin wî كان كردن کو زازاکی عفو کردن کو زازاکی تافن لباشور و لروجهلات چی هنه کاکایی هنه نزان چه هنه و از زمانی و زعب نزیکه هورامی هنه زمانی و زعب نزیکه ها سپاسیا و دکم جیه که خوشی میرو به هفر بیارن هفته نیرخاند از سپاسیا و دکم که اون دشتاری به برنامه بوم به شیروین هجا و به برنامه دولمنتر کرد تالیه اجی آخفتنا خود تالیه دخوازم به اکی بیجم پشتی 40 سالا اگر تفگرا کرد سیاستا کرد ده خال زمان ده حاطبن جم هف بی بیرامن 40 سال بری وقتا هن ریخستنی المد گوتن محبه زمان زکماکی یه پروردهی گلک کس وان برخنه تون ایرشی وان دکر ایرو دوی خاله ده امگش بونه یک ev jî boy me serkeftineke lê serkeftinekî dilê mirovan dêşe ev kampanya bi ser keve em ê destê me xurtir be temaşevanê nêja em hatin taliya bernama xwe û nêzî 2 saet û 20 deqe em vê bernamê bi hev re dimeşînin wek çarpel medya wek şexsê xwe ez gelek spasiya we dikim we vê sebrê gudarî kir 2 saet û 20 deqe we me gudarî kir we me temaşe kir em ê bûyerên li welatê me bûyerên li Kurdistanê li rojhilata navîn li dunyê tiştê ku me eleqedar dike em ê her dem bi şîrovê xwe ez û hevkarên xwe rêvevirên çarpel medya em ê ev bûyerana binirxînin û em ê nîrxandinê xwe em ê alîkariya we bikin em li sibe saet 11:30 ew ê civîna platforma zimanê Kurdî û ya tora çand û zimanê Kurdî çêbe
ئەمێ ژی هەول بدن وێ بوەشینن زیندی بوەشینن ماڵا وە ئاوا شەب باش بۆی وە و حتا بەرناماکی دن بمینن دەخێر و خەشیێ دە بخاترێ وە ناز وە داوەتی چایێ دکم و ئەمێ بەرە چایەک بەخۆ